Çilmisîn gul bağ û bostan Wêran ez im malêm xirab Ay dîlberê tu ne nale Feqê teyran êdî kale Nexweşekî pir bêhal e. Ay dîlberê tu ne nale Feqê teyran êdî kale Nexweşekî pir bêhal e. Tu hem gulî hem rihanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem gulî hem rihanî Tu hem derdî hem dermanî Hem hekîmî hem Lokmanî Wêran ez im malêm xirab Ay dîlberê tu ne nale Feqê teyran êdî kale Nexweşekî pir bêhal e. Ay dîlberê tu ne nale Feqê teyran êdî kale Nexweşekî pir bêhal e. Roj baş, silav û rêz, siba bi xêr temaşevanên hêja. Dawiya heftê îro jî bi dengekê, bi stranekê xweş dest pê kir. Belê temaşevan hêja îro mijara me gelek girîng e, gelek xweş e. Em ê li ser tenduristiya dev û diranan biaxivin. Ji bo tenduristiya dev û diranan divê em çi bikin? Ji bo tenduristiya dev û diranên xwe em biparêzin divê em çi bikin? Nexweşiyên dev û diranan çi ye? Em ê tedawiyan divê em tedawiyên çawa bistênin? Em kîjan firçeyan, kîjan macûnan bikar bînin? Em ê yek bi yek li ser wan bisekinin îro. Hûn jî dikarin pirsên xwe, peyamên xwe ji ser WhatsAppê ji me re bişênin. Telefona me 0 506 567 53 62. Ez li benda ez li benda mesajê we me. Kerem kin ez mêvanê xwe jî bidim nasandin. Doktorê diranan Firat Adîn. Mamoste hûn bi xêr hatin. Ji te razî be hûn çawan baş in? Ez baş im, hûn çawa ne? Gelek spas te çawa? Ez jî gelek spas dikim. Doktorê diranan Yusuf Küçük hûn jî bi xêr hatin. Ehlen Hûn çawa ne baş in? Sağ olun, berxwedar bin. Gelek spas dikim. Stranbêj Hozan Ayaz gelek spas. Gelek saeta te xweş. Hûn çawa ne baş in? Elhamdülillah çok şükür. Başım hûn çawa ne baş Ez jî baş im. Gelek spas. Ali Ekber Ergün, Alican Koçer, Saîm Ertem, Mala Wava gelek spas dikim. Mamoste ez dixwazim bi te re dest pê bikim. Hûn dîsa bi xêr hatin, ser sera ser çawa re hatin. Yanî diran îdê di nav gel de gelek însan ji diranan gelek xemgîn e. Yani însanê berê diranê wan pir saxlam bûn, pir bi tenduristtir bûn. Lê êdî nizam ji bo çi ji xwarinê ye, ji genetîkê ye, nizam çima diranê min re pir zû xera dibin, pir zû kurmî dibin, gelek nexweşî derdikevin. Em ê çawa diranê xwe ji nexweşiyê diranan biparêzin, em ê çi bikin mamoste? Rast e. Û gelek tesîrî bedena me re jî dike, gelek nexweşiyê din jî derdixe nexweşiya dirana. Rast e. Zaf tişt xwe ji dev dest pê dike, bi rastî bi ji dirana dest pê dike. Bi rastî meriv gerek serê pêşiyê diran çi ye? Yani bi kêrê çi tê? Çima ji bo laşê meriv re muhîm e, gele meriv ji vî dest pê dike. Diran tiştê ku meriv dixwe xwarinê meriv hûr dike. Xwe tê hûr dike wî çaxê xwe delal ku delal göreva xwe bike wî çaxê xwe mîde jî delal rehet dişuxile wî çaxê hûr roviyê me jî delal dişuxile wî çaxê nexweşî zaf ji meriv re siqintî dernayê lê ku diran ku kurmî ve ku delal îşê xwe neke karê xwe neke wî çaxê xwarin Delal hûr nabe. Ê ku tişê ku ku diram neke wî çaxê ku çi mîdê mecbûr e wî çaxê mîde meriv zaftir dişuxile, zaftir bi kar tîne ji bo ku wî tişê ku gireve ku diran nekiriye ku ew bike zaf dişuxile. Wî çaxê mîda meriv jî dest pê dike ku Hezm nake ne? Erê hezm nake wî çaxê dest pê dike ku dêşî yanî. Tişê ku mîde ku dilal ew hûr neke, tişê ku diran dest pê ke wî dilal nekiriye ji xwe. Wî çaxê ho rovî dest pê dike. Ew jî dilal yani ku ku greva dilal nekir ew jî dilal. Rovî jî baş. Tabii gam vîtamîna hilnade bi rastî. Wî çaxê ew jî dilal îşê xwe karê xwe nake. Yani her tişt aslında bi diran dest pê dike bi dev dest pê dike. Ku diranê meriv saxlem be ku paqij be ku nêşê ku piskirêkeke wî tune be diran diran dilal xwarine hûr ke. Û mîde jî dela karê xwe bike, hûr roviyê me jî dela karê xwe bikin. Wî çaxê zûtir pirsgirêkê me dernayê bi rastî. Lê ne belê mîde tenê yanî. Diranê meriv kurmîbûna wan ya da îltihabbûna wan bi rastî qelbê meriv jî rahatsiz dikin û dilê meriv jî yani rahatsiz dikin û ciyerê meriv jî wan Nexweşiyên çawa derdixin? Dilê meriv jî bi rastî dibêjim mesela ku yekî ku Navî çi heye ku têxe qelbê meriv îltihab digire yan bi dirana ku îltihab dirana de hebe heye ku ew îltihab derbasî qelbê meriv e wî çaxê rahatsiz bike yanî qelbê meriv. Yani gelek tesîrê nexweşiyê din jî Tabii tabii. Yani sadece ne diran tenê aslında lajê meriv tewsa ye pêçe meriv jî îltihabek li wê derê hebe nexweşiyekî li wê derê hebe laşê meriv tev digere. Wekî din jî ê diran jî wisa ye rastî. Diran jî eynî tiştekî wisa ye ku îltihabek ya da pirsgirêkek hebe ku kurmî be ku tiştek dûr de hebe pirsgirêkek bi rastî laşê meriv tev digere. Ji bo meriv gele delal paqij bike delal lê birêne bi rastî em. Yani gelo em ê çawa xwe biparêzin mamosta yani êdî mesela Gelek reklam tên kirin yanî însanên a niha hişmendiya wan zêdetir e ser nexweşiyên diranan. Lê mixabin cana tiştan jî şaş dikin. Mesela diranê xwe baş firçe nakin. Ê ku firçe dikin jî nizanin ku ê çawa firçe bikin. Gava din gaveka din hûn ê ji xwe şanî me jî bidin protez hûn jî anîtine. Yani me mesela kîjan firçeyan bi kar bînin? Yani gor ew jî gorê însanan gorê diranê mirovan diguhere an jî mesela Hin însan wextê diranê xwe firçe dikin xwîn tê. Erê. Hin însan bi pir diranê wilo firçeyên wilo hişk bi kar tînin dibêje sanki ev bêtir paqij dike diranê. Erê erê. Bi rastî. Şaş e ne, ne şaş e saya jî nizanim lê. Bi rastî tiştê ku em dixwin xwarinê ku em dixwin ne bînayê ewilî ye. Te serî destpêkê te got îşte îşte kalê meriv bayê meriv diranê wan saxlem bû diranê wan paqij bûn. Yani zaf delal firçeyê jî nedikirin ama diranê wan saxlem bû rast e. Çünkü îdî xwarinê meriv nebîne ê ewilî ye. Xwarinê ku em dixwin tiştê ku em vedixwin bi rastî ewana îdî ser diranê me ve dizeliqin. Yani mesela kurmîbûn ji xwe ew e. Tiştê ku em dixwin ser diran ve ku dizeliqe ê tiştê ku devê me de wan mîkrobê ku devê me de li wir disekinin tiştê ku zeliqî be ku şîranî be wekî din tiştê Tiştê din abe ku ser diranê me dizeliqe wan jî mîkrob li wir sekinin wan kurmî dike bi rastî. Ewilî hewqa nêbû. Tiştê ku me tev bi rastî em bijin weka bîna doğal bûye ne bîna Yani êvêka karin bûye. bêjin xwarin û vexwarin jî gelek tesîrê tenduristiya diranan dike. Erê. Yani xwarinên berî xwezayî bû wek naturel bû yani. Erê naturel bû. Xwezayî bû. Xwarinê aneka giş gêdo dibêjin ya di wan de heye. Ev jî tesîrê bedena mirovan dike, gelek nexweşiyan derdike. Diran jî yek ji wan e. Eyn rast Yani mesela kîjan dixwarin tu karî bêjî mamoste yanî zirarê dide diranan ez bêjim dev û diranan. Em xwarinê bi rastî bi şekir. Em wan tişta naxwazin. Yani ku ku bixwe jî gere piştî em dijin ya diranê xwe firçeke de avekî ya da avekî serê ser de bixwe bi rastî. O tiştê ku em bijin weka dibêjin asît û baz em wana naxwazin. Van tiştê wan jî zirar didin dirane bi rastî. Tiştê asît, tiştê şekir. Evet tiştê şekir ama tiştê yani tiştê ku ser dirane bizeliqe em wan naxwazin. Yani tiştê asît e û şekir e van tiştê ku em zaf. dixwin yan ji dikana mikana her derê êdî pir e zarok jî zaf dixwin bi rastî. Em van tişta naxwazin tişt yani bi rastî tiştê ku ser dirana bizelqe em naxwazin van tişta bikin. Yani mesela şekir û çiklat wan tiştê asît diranan kurmî dike ne wisa rast e. Lê tene ev diranan kurmî dike ya wekî din tiştê din ku tesîrê kurmîbûna kurmîbûnê dike heye? Ya bi rastî ew sadece destpêkirin e. Yani tiştê xwarinê din e jî tabii ki her tiştê ku em nan bîle yani ku ser dirayê me bisekine li wê ku em paqij nekin ew bîle kurmî dike yani bi rastî. Tiştê yani temel e ku em şon xwarin bê xwarin jî bê nan jî em xwarin naxwin ji xwe. Nan bîle kurmî dike bi rastî yani. Ama mesele bi rastî ser wî jî paqijkirin e. Yani tu ne ku em nabêjin bira nexwin tabî ki bira hindik bixwin ama ama em nikarin bêjin qet nexwe jî van tiştê wisa. Li her derê heye maalesef destê piyê me ye li mala me heye. Mecbûr em dixwin. Li derva heye mecbûr em dixwin. Ê ku em bixwe em ê çi bikin bi rastî mesele ew e piçikê çi ku em bêjin. Em dibêjin ku we xwar jî em firçe bikin diranê xwe. Yani dila firçe bikin lê birênin û çaxê en azan tiştê pirsgirêka ku derxe Ere en hindik ya minimum ê derxe yanî. Ya zav en azından ziran. Dirane xwe hunda nekin. E ziran nade dirane. Dolgiyê kêre yan bi an jî paqijkirinê kêre. Eynî insan. Karin dirane xwe biparêzin. Dîsa li wextê em kurmî tevahî kurmî dibe. Dive win ew diran dikişênin ne wisa mamoste. E tabii erê pêşiya işte kurmî ve em dolgî dikin em sikî jî dikin. Ku nebe jî işte rihê wî distînin yani dibêjin qenal tevsî qenala diran em çê dikin. Ku ew jî nebe em hê dikişînin bi rastî. Yani pêşî em tedaviya dikin. Ku ew rast nebe ku diran hê jî bêşî hê jî pirsgirêk derxe em wî çaxê hê diran wî çaxê em dikişînin. Te fırçe te bas kir bi rastî em ê çi yani ê hişk be ê nerm be em ê kîja fırçe em ê kar bînin. Bi rastî tiştê wisa de em dibêjin kî Firçê hişk dirana dihelîne yani ji dirana dibe yani. Em çawa bêjim? Mamosta dibêjin di laşe însan de însan de tiştê herî saxlam dirane însan e. Rast e. Em mîne dibêjin ya ê ser diran be herî ra herî saxlam ew e. Erê. Ez van firçe çawa zirarê dide dirana Bi rastî ê hişk? Ez bêjim. En saxlam em nebêjin de en hişk ew e bi rastî. En hişk ew e. Wek em ser kevirekî bêjin. Ku kevirekî dixwirû dolap tê serê tê serê wî çaxê ku kevir qul dibe aslında kevir tiştekî hişk e bi rastî. Diran jî eynî tiştê wisa ye. Tu rûtîn dikî sabah êva şevaqê dikî êvarê dikî diranê xwe rû ku firçe bikî rojekî wir de ku diran ku firça te hişk be wî çaxê qul dibe diran. Yani te hele biçikê aslında em jê bêjin. Weka dibêjin erozyon jê dibe, dibe yani bi rastî. Çawa ku kevir qul dibe bi avê qul dibe ki av normalde ku xurû nê nikare kevir qul bibe diran jî eynî tiştekî wisa ye. Ku firçe hişk be bi rastî wî çaxê ji dirana dibe diran wî çaxê zirav dibe. Yani daha zû kirmî dibe, daha zû zirar dibe. Ku te ava cemdê xwe zûtir dişemire. Firçe nerm jî Û çaxê em dibêjin ke wana jî zav diran paqij nakin bi rastî. Yani çekî ku nerm tu bikî nekî ser diran bikî jî wan dika bikî jî tabî kî paqij dike ama ne dilê me ye yani zav dilan paqij nake bi rastî. Ji bo em dibêjin ne bira hişk be ne bira nerm be nîvî de ê nîvî de bira hem hişk hem nerm yani her du Bera ne pir hişk bî ne bera ne pir nerm bî jî. Erê nîvî her duka de be bira ew fırçe bi rastî ji ê her duka tine çêtir e. Mamosta fırçeyên wila elektronîk hene tu wan tewsiye dikî? Ya bi rastî elektronîk manuel ê ku normal em dikişîn yani dixin devê xwe bi rastî manuel e. Yani paqijbûna wan firka wan zav tune. Yani lê serê şuxlandine lê rênine normal manuel e û otomatîk çêkirine dane ber hev paqijkirina wan zav newan de firq tune bi rastî yani her du jî paqij dikin. Yani ama em otomatik ji me re daha rahat e. Ew bi xwe digere yani daha delal paqij dike. Ji bo yani daha rahat e ji me re. Yoksa ji bo paqijkirina wan ew jî eyn wisa delal paqij dike, ew jî eyn delal wisa delal paqij dike. Ama ya işte ew kay rahat daha rahat delal paqij dike. Careke pir reklama wan kir. Erê. Gotin veya paqijtir dike diranan yanî gelek însan jî wana bi kar tîne. Na na serê şuxulî ne wekî heve yanî nawan de za firqeka wisa yani mesela yek sedî 50 paqijke yek sedî not nîne bi rastî wisa nîne yani nêzî hevin yani zav nêzî hevin paqijkirina wan ê tabi ê otomatîk ji me re daha rahat tê yani tu destê xwe nawestînî tu xwe nawestînî rahat dira ji xwe dora xwe digere di şuxulê diranê te paqij dike. Nabetin mamosta. Bi rastî Ê firçê otomatîk serê pêşî wekî van nexweşê ku dest û pêwan zav dilan nagire, nizan nikare dila dilanê xwe paqij bike, ê ku vücudê wan laşê wan rahatsiz bin. Yani ji wan re derketiye serê pêşî. Ji ber ku diranê xwe paqij kin yanê nikarin destê xwe vebîne mal wê sekine. Ji bo wan derketiye. Weka ji wan re engelî wanê ji bo wan derketiye biraz. Erê aynı. Ji bo wan derketiye. Ji bo wan derketiye ê paşkî tê dî ku tiştekî rehet e tiştekî xweş e wî çaxê bi em jî hînê rehetiyê dibin ji xwe her aliyê ve jî. Rehetiya hez dikin. Erê ji bo wî çaxê dê noma derkete derve û milet tev vika zafî en azdan bi rastî. Fırçeyê otomatîk dixin devê xwe yanî. Belê saet xweş mamosta. Hûn çi difikirin yan hûn çi tavsiye dikin ji nexweşê xwe re yanî hûn çi dibêjin mamosta divê çawa ji kurmûbînê ji nexweşiyên diranan bera diranê xwe biparêzin? Mamosteyê hêja pir xweş got bes övün em dibên övün royê sê cara Ana öğün, du cara jî ara öğün em ê bixwin. Ne pir pir bixwin yane. Va pir muhîm e. Bêstenme yane. Yekî du ya gî zata Firat Xoca got. Belê mamoste hûn bendikê diranan yanî dîş îpê dibêjin ya Tirkiyê bendikê diranan ez bêjim. Hûn tavsiye dikin mamoste yanî gelek însan dibêje gelek pispor ez bêjim dibêje zirara wan heye. Gelek însan jî ji xwe re dike rûtîn yanî her ro piştî ku diranê xwe firçe dike bi bendikê diranan dîsa diranê xwe paqij dike. Yanî zirara wê heye tune ye an jî hûn tavsiye dikin nakin? Diran yüzey heye pênc yüzey xwe me. Em li firça da Ancak sê ciya em ê pakij bikin. Ama ciyakî heye ki em dibên dîş arası nikanî pakij bikî bi firçe de. Ancak di dişî pê de kanî pakij bikî. Yani royê di cara tu mecbur Dişî pê kullanmış kî yani. Hûn tavsiye dikin yani kendike diranan. Pir muhîm erê. Rast e. Şo mamoste jî behs kir. Nava her du dirane te bikî nekî paqij nabe yani bi rast yani ew normal firçeyê ku em dixin devê xwe sê aliye rast rast dibêje wisa paqij dike ama aliyê ku dikeve nava her du dirane ev firçe çiqa zirav be jî çiqa qalin be jî nakeve navê. Ku nekeve navê jî nava her dike dila paqij nake. Ji bo yê benkê dirane ku dilar têxî navê qet zirara wî tune. Yani Roje çend cara mamoste? Em rojê şevaqê êvarê em dixwazin bi rastî. Firçebûna dirana. Firçebûna dirana jî em şevaqê êvarê mînîmum. Rojê di cara bes e mamoste. Yani şevaqê em bên çar deqe êvarê em çar deqe. Çar deqe. Çar deqe. Zêde mamoste. Bi rastî em em ji wan jî em nexweş e dibêjin ki erê pir zaf tê tê xwanê ama em dibêjin ki ji xwe kilamekî veke. Yani kîja kilamê hez dike Emînê Erbanî ve yeka tiştekî din ve ez nizanim. Kilamekî veke heta kilama te biqede diran fırçeke bes e. Yani ku zaf qut be kilamayî bira din eqil gudarî ke. Şevaqê çar deqe êvarê çar deqe em dixwazin. Ku nîvro jî tu xwarin bixwî ew jî ku fırçe bike pa tevekî baş e yani. Ji bo nexweş yani uçax dilar paqij dibe bi rastî yani. Mamosta ez veya jî merak mesela hin însan Ji devê wan bêhn tê yani weke tê jî dibêjî şeveqê radibin cî de diranê xwe firçe dikin, êvarî berê kurazên diranê xwe firçe dikin. Lê ji devê wan yani devê ji diranê wan bêhn tê. Yani ev sedema nexweşiya diranê ye an jî a mîdeyê ye ez bêjim. Yani pispor dibêjin ji mîde ê ku mîda wan nexweş e, piskêkeka wan heye ji devê wan bêhn tê. Yani ji ne ji dirana ye ji devê. Sedema wê çi ye mamoste? Ya bi rastî bêhna dev yani ez tam wekî nayim ama zafê wî ji dirane ye û ji devê tê. Ji dê merve yani. Ji mîdê ew ew bên zaf zaf tabii ki heye ama zaf kêm e. Serê pêşê gerek me ya pirsgirêkê dê me de hebe wekî întabek wê tiştekî ku diranê me kurmî ve veya ku kevirê diranê meriv hebin diş tartarek diranê me hebin gerek me wana paqij bike. Yani tartara paqij bike û tedaviya xwe bivîne diranê ku kurmî hebe min wan rake yani darsê dolgî bike wan tijî bike paqij bike û ku întihab bibe gere mîraz bikin hê jî ku bêhna devê meriv hebe û çaxê belkî ji mîda be belkî ji qirka meriv be belkî ji wan tişta be. Ama yani yani ne şaşim belkî şaş tê bîra min ama Yani nêzikê sedê 80 85 genelde ji devê meriv e wan bîna. Ji devê meriv. E. Lê bîna ku em şevaqê ku em radin ku em razin ku em radin ew bîn ku bîna ku ji devê meriv tê ew ya normal e. Ew yan jadên fîzyolojîk artık ew yan ne ji întabê ne ji diranê ne ji ew ya normal e ji xwe. Di her kesî de ew ya heye. Yani ne ku meriv re tenê ama ku nava rojê de em xwarin dixwin û diranê paqij dikin hê jî ku bîn hebe wê çaxê devê meriv de de yani ya întap heye ya diraneyek meriv kurmî heye ya tartar heye yani cîkî de pirsgirêk heye. Eger ku van tiştan ku tev tune be devê meriv paqij e wê çaxê meriv bêje ku ji qirka meriv be Ev tîroîd tene ji wan belkî me ya da ji mîda meriv e yanî. Ya merin doktorê yani. Ama nêzikê sedê 80 pêncî genelde ji dê meriv e ya van tiştê wisa. Mamosta te gotî ji tartar tartar çi yani kevirê diranan em karin bêjin ji çi çê dibe hin însan li diranê xwe pir miqate ne lê dîsa jî tartar çê dibin yani kevir bi diranê wan de çê dibin sedema wê çi ye çima çê dibe yani em kengî em herin kontrolan em kengî kevirê diranan paqij bikin tartaran paqij bikin. Salê çend cara ez bêjim yan jî? Bi rastî salê çend cara ku em ji wê dest pê bikin dixwazim ku diranê yan tartar ku zaf çêbin hinek însan hene milet hene ku yani şeş meha bile tartar diranê wan çêdibe yanî. Wî çaxê em ji wan re dijin şeş meha carekê. Ama ku normal be ya zaf ku diranê tartar negire ku kevir negire em dijin salê carekê kontrol bes e yanî. Zirara we tune ye mamoste? Qet zirara wî tune. Ji bo wê çi yani em dibêjin Ez xurû vê dibêjim. Dibêjim ki tu çamurekî bavêjî duwarekî gere ew çamur paqij be yani ku ew çamur wî bisekine ew çamurekî dijî were lêkeve ew êdî mezin bibe. Yani ku ew çamur wî bisekine êdî wê duvar bihelîne ê duvar bihêje êdî nikare wî wî çamurê wan çamura bigire. Tartar jî tiştekî wisa ye. Ku ser diran bisekine ku li wir dizeliqe çû pêva dizeliqe yani wê derê ew diranê goştê diranê me Ji xwarin vexwarin çêdibe mamosta yani ji bo ku em diranê xwe baş firçe nakin çêdibe an jî te got ya di serî de wextê em xwarinê dixwin dizeliqe di wira de Erê erê. Wextê em baş firçe nekin jî wira dibe paşê tartar kevir yani hişk dibe û li wira dimêne ne wisa. Erê erê. Ew tartar ji xwe ew e yani tiştê ku mîkropê ku dê me de ne wan bakterî ne û tiştê dina ne û xwarin e van tişta tev digihîjin hev bi hewa dizeliqin û bi dirama dizeliqin ew ya dibe tartar ji xwe yani. Yani tartar ne tiştekî ne sadece xwarine aslında. Xwarine pêva heye ama ew jî perçekî wî din e, tiştekî din e yani. Aslında ew mikrop organizma ye, tûka meriv e, xwarina meriv e tiştekî ku em dixwin tev dûr de dizeliqe. Em bikin nekin jî em nikarin delal paqij bikin. Yani em çiqa bêjin em delal paqij dikin jî bi rastî em nikarin bigihîjin her derê diranê meriv. Ji bo yê ew êdî li wirê dizeliqe, li wir sekine em firçe jî negihîje wî çaxê tartar çêdibe. Bi rastî tartar jî tûke meriv yani ku delal paqij ke yani her însan ne wekî hebe. Yani her însan tûkeyî delal nikare paqij bike. Hinek milet heye çawa bêjim ev koma tûkeyî ji me re muhîm e bi rastî yani ji bo nexweşiyê ew çiqas zelal be çiqa delal paqij bike Hewqa tartar hindik çêdibe lê koviyam piçkî weka nerm be ya da piçke zelqandî be û çaxê tartar ew însan tartar ew devî de zaf çêbe yanî. Yani tu paqij bikî nekî cê ku yani em nikarin her derê diranê paqij kin tartar çêdibe ji bo em dibêjin ê ku zaf tartar çêdibe şeş meha carekî ê ku hindik çêdibe salê carekî gere diranê paqij bike bi rastî. Dûra dûra tartar jî li goştê diran îltihab digire dûra jî hestî dihele. Bona wî pakijkirin pir muhîm e. Yani şeş mehê carê mecbûr dikerî doktorê, doktor ancak doktor kane pakij bike. Yani tu nikanî. Ji tiştek gelek bû makîneyan paqij kirin. Gelek kes jî ditirse mamosta yani êdî mixabin yani şansê doktorê dirana pir tune gelek kes oxtê diçe doktorê dirana gelek tirse yani ew sandalye we heye ya we ya meşhur gelek kes oxtê we ya dibêne yani ji xwe ew dengê makîne we jî heye ya gelek wilo gelek kes ditirse. Anestezî heye kanin ke anestezî bikin bitevizin. Yani nêşe. Lê paqijkirina dirana nayêşe ne wisa mamoste? Na, eger tiştekî hêsan e yanî. Anestezî eger bitevize nayêşe. Min anesteziyê nakin ne wisa yanî paqijiya dirana? Yekcara dikin. Yekcara dikin e yani. Allah Allah ditirsin yani ji bo. Em dibin ileri vaka yani pir êkê goştê xwe pir îltihab girtiye se mecbûr bikin. Gelo mamosta min dî kîjan jel an jî macûnan bikar bînim? Yanî êdî mesela di reklaman de em dibênin dibêjin doktorê diranan ev macûn tawsiye dike. Yanî nizanim vir in ne vir rast in ne rast in ev jî reklama xwe dikin. Lê tiştê ku ez zanim di nav macûnan de pir şekir heye. Ew jî gelek tesîrî nexweşiyê diranan dike, diranan kurmî dike. Yanî em ê kîjan macûnan bikar bînin mamoste? Ê çawa yan di nav wan de çi hebe, çi tune be? Ya xwe em herin marketek sed şekîl macûn heye. Em nizanin kîjan baş e ne baş e. Em bona mî bona me ez dibe me kê kîjan dixwazin xulamiş bikin gî yek e. Ne yani pakijkirin muhîm e. Yani ama yekcara bona goşt goştan Özel tiştekî taybetî macûn heye, jel heye. Bona êkê cixara vedixwin bona wî re macûn heye, jel heye. Anî hûn herin doktorê xwe pirs kin çi çito ye yani goştê xwe çito ye, diranê xwe çito ye, yekî cixara vedixwine na venaxwine bira pirs kin doktor ögütlemişke. Yani ê ku cixare vedixwin çima jela wan taybet e? Ji bo ku spîtir be diranê wan, diranê wan û goştê wan pir reş dibin, qirêj dibin ez bêjim. Erê. Yani zêde Zêde kirlenmiş dibin yani zêde Zêde pîs dibin. Pîs dibin. Bona wî da özel macun heye. Bona kî pakijkirin rind be. Yani wexta em herin beqalekî marketekê em kîjan macun jî bikirin ferq nake. A herî muhim em çawa firçe dikin, kîjan firçe bikar tînin. Ê muhîm ew e yan min dibêjim mamoste. Ê mamosta got zaten Çar deqe pir muhîm e. Çar deqe rojê du car e. Ez dibê me ki her bölüm her bölümekî tu panzdeh 15 cara 15 cara dike pakij bikî ki bira tam pakij be vê vê carê jî çar çar deqe be. Ama tu her her bölümê carek bikîse çar deqe nav nabe. Tamam mamosta piştî muzîkeke me guhdar bikin me piştî kayê mamosta şan bidem çawa firçe bikin ser diranan. Em ê muzîkek guhdar bikin mamosta me paşê şan bide baştir be. Kerem bikin. Ez bûm xwediyê kul û derda Te li min çeker, te li min çeker Binêr halêm te li min çeker Dil û cergê min heliya Nişte hez kir te li min çeker. Binêr porêm te spî kir Hêsir ji çavê min dero kir Bi hesreta bejna zirav Birînam kûre te derman nekir Bi hesreta bejna zirav Birînam kûre te derman nekir Te li min çekir, te li min çekir Binêr halêm te li min çekir Dilo cergê min heliya Mişte hez kir te li min çekir. Saet xweş mala we ava gelek spas dikim. Mamosteyê me behsa êşa dirana dikin ez jî behsa êşa dilan. Saet xweş. Gelek spas. Belê niha jî dor dora mesajê we ye. Ji Rihayê gundê Helewbelew mesajek hatiye. Dibe bavê min naxweş e. Îro deh rojê di nexweşxaneyê de ye. Dibe jê re dua bikin û ji we re jî gelek silavê xwe dişêne. Xwedê şifayê bide înşallah û hemû nexweşan. Û her wekî din pirsek hatiye mamoste dibêje ez her ro diranê xwe firçe dikim, diranê min zer e. Yanî şev û roj firçe dikim lê dîsa diranê min zer e. Em ê bersiva vana bidin înşallah. Û pirseka din hatiye. Dibê diranê xwe rojê sê caran firçe dikim lê diranê min spî nabe dikarim ez çi bikim. Gelek temaşevanên me ji diranê spî xemgîn in. Belê piranî pirsê me îro ser çima diranê me spî nabin. Em ê bersiva vê ya bidin lê mamoste berî ku em bersiva wê bidin ka tu karî ser protez jê re tê gotin ne wisa? Li ser wan karî şan me bidî em ê diranê xwe çawa firçe bikin? Bi rastî serê pêşî ku em dest pê dikin em yanî em nexweşa re tev re dibêjin ku hîç hûn nizan bi firçe bikin. Bi rastî em dibêjin ki wisa 45 derece pê bigirin wisa bivin bînin. Yani ya da Jor de. E ya da ku hûn nizanbin ji em dibêjin ji pembe yani alî spî ve Ji goşt de erê. Ji goşt ve alî diran ve firçe bikin yani. Tişek hûn qet nizanbin firçe jî bikin bi rastî yani. Wisa 45 derece yani wisa firçe bikin qet hûn nizanbin jî wisa firçe bikin bes e. Jorê jî bi rastî eyn wisa em dibêjin herin were wisa çêkin firçe bikin. Dora wî jî zikê wî jî eyn wisa em dibêjin ji goşt alî spî ve wisa firçe bikin. Lê ku êdî vî hîn bûn weka mehek salek derbas bû em dibêjin ki têxin navsa nava 45 derece em pisa çêkin wisa bivin bînin çêtir rastî. En teknîka baş a rastî a dira paqiş ke ev e. Ev wisa pê bigirî dira 45 derece wisa têxe Dora diran de herin. Ev bikeve nava goş û diran goşê diran e û nav diran de wisa bivî bînî ku wisa her derê wisa dera ku paqij bikî bi rastî Wê daha diranê te paqij ve wê daha spî ve yanî. Zikê wî biçikê zehmet e. Xwe em derbasê zikê wî jî dibin. Em dibêjin ki vê derê wisa dûz pê bigirin wisa diranê xwe wisa derar paqij bikin. Kêleka wê li paş diranê xwarê tabii ki. Diranê pêş îxmal dikin ne wisa mamoste. Direk em firçe têdixin paş de. Paş. Lê ê hundir de em îxmal dikin sanki. Ê hundir tiştê ku nexwanê em diran nikarin paqij bikin bi rastî. Teme ê okey tiştê ku tê xwanê ji xwe mesela em eynê de lê dirênin ku paqij nebiye em dîsa paqij dikin ama ê zikî ê ku diranê ku nexwe cihê ku nexwanê maalesef wan dirar paqij nakin. Ji xwe tartar jî yanî tabii tiştekî dijî heye ama bi rastî cihê ku em dirar paqij nakin cihê ku em nabînin wir çêdibe yanî. Zû li pêş yanî tabî ki çêdibin ama Piranî di hundir de çêdibin. Cihê ku nayê xwanê, cihê ku nayê xwanê jî em dikan dira paqij kirin. Bi rastî em dibêjin bira firçe ê pêş e, diranê ê xwarê ê pêş. Em dibêjin ki bira ser dûr pê bigirin, wisa firçe bikin. Ê xwarê ê paş em ser dibêjin eyn ser 45 dereqe 45 derece wisa guloverik guloverik çêkin paqij bikin. Qet û nizam jî em dibêjin goşt spî ve bilind kin. Yani alî spî ve Goşta alî diran ave firçe hildin. Firçe bikin. Mamoste jî xwe behs kir bi rastî. Em yani me behsa firça kir xwe em dibêjin ne bira hişk be ne bira nerm be. Macûn jî bi rastî ew ser dibêjin nexweşê xwe re em dibêjin ser rak macûnekî ku hûn bikirin rakirin têxin nav diranê xwe. Wisa bîne ku nava diranê xwe de vin bînin. Weka ku xwê weka ku şekir ku wisa deng jê were bi rastî ew macûn ne baş e. Ew macûn û çaxê diranê me dihelîne. Yani rast dike, yani spî dike. Kimyasal di nav Ne ne wekî ew kimyasal zirar di çi dide? Ne kimyasal zirar de wekî ku em bêjin em mesela em vê derê paqij kin tiştekî ku nerim em lêxin ayrê ku eda em xwêkî têxin serê em xwê bibin serê bibin bînin û çaxê ev vê derê dihele. Qul dibe yani. Yani Gelek macun jî wilo ne mamoste di hundirê wan de sanki wilo tiştek heye. Ne wilo zelal in ew kin yani. Yani em wî çax em dijin têx nav dirane weka ku xizexiz. Qazîci pir in. Qazîci. Dirane me dikole ya. Xizexiz kosa yani nav dirane te ku neka tu xweyekî têxî nav dirane xusa vê bînê ew dengek tê ya wisa weka bilê ku partikul tişê hûr tê de hene yani. Bi rastî ku macun wisa be wî çaxê zirar dide diranê meriv. Rast e spî dike Ema uçaxê zirar de. Em dibêjin ku macûna hûn kîja têxin devê xwe, kîja jel têxin devê xwe. Wisa çêkin kîja ku ew deng tune be. Yani normal ku wisa çawa bêjim. Weka jel be. Weka jel be, weka nerm be. He gelo ew pirtir tirtik tune be. Ew ya uçaxê firqa macûna zaf tune bi rastî yani. Yani tiştê muhîm şu mamoste ji başka firçe ye. Yani Aynî cî 15 caran û çar deqe em firçe bikin. Tu delan firçe bikî macûn etkewî yani ev ya mesela 185 ew ya 115 ye yani. Macûn piçkî dê meriv xweş dike nane dixin navê. Mentole çi dibêjin? Mentole. Me di wisa dila paqij te wisa dila tê wan me di dilê me rehet û çay tişê ku me sad bidîne mine ku paqij te. Bêtir paqijtir hîs dikin aslında mamosta ya. Ez rast ama tişê ku kar dike aslında fırçe ye. Yani tabii ki macun mühim e yani ama tişê mühim zaf mühim e fırçe ye bi rastî yani. Em dinin ku macun qet tune be jî disa diranê xwe fırçe bikin yani. Însanê berê birênin mîsfaq radikin weke darekî dixin devê xwe wan dike paqij. Ez ê weya jî bipirsim temaşevanên me jî Mesaj avîtine yek ji wan dibêje mîsvak ji bo tenduristiya dev û diranan baş e an ne baş e em karin bikar bînin a ne ha? Bi rastî zirara wî tune tişe ez zanim zirara wî tune tişê ku dev paqij ke her tişt muhîm e ji bo mer ji bo meriv bira devê xwe paqij kin mîsvak paqij kin vêga tişekî din paqij bikin qet firq nake mîsvak zirara wî tune vêga hinek macûn çêdibin ew mîsvak dixin nav wî jî yani bi rastî yani nebîna wî. Mîsvak natural firçe ye em dibin natural firçe. Ya firçeyê berê ye. Niha va êkî naylon naylon qilli firça pênce cara rindtir mîswak rindtir pakij dike. Lê mamoste mesela berê xwe te jî gotiye mamoste xwarinên berê xwezayî bûn ew qas di diranê me de nezilqîn ew ku nedibûn zirara nedidan belkî mîswak paqij dikir. Lê aneke mîswak em karin dîsa weke berê em diranê xwe baş Bidin paqijkirin yan bi miswaqan. Yan tesîra weke berê heye tune ye nizam yanî. Bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani royê pênce carê miswak pakij kiriye. Pênc cara. Ne du cara yani. Ne du cara. Ew jî heye. Eger pênce cara pakij bikinse Tamam natural fırça kanin bikin. Ama niha wext ne nizam. Em heta var dikar de ne yani nayê bîra me jî aslında ne tenê Royê di cara bikî se bes e yani. Ya mîsfaq bir de li serê xwarin pêya dizeliqin bi rastî yani ama vega van firçê ku nû deketine zaf xwarin pêya nazelqin mîkrop pêra nazelqin Lê misfaq bi rastî dibêje yani piyaz zelqe gere wî dela wî jî paqijkî bi rastî yani. Yani ji bo yê tabii ki ku qet tiştek tune be, firçe tune be, hiç destê wan tune be, em dibe ku misfaq paqij bikin. Zirarê qet tune. Ama ku firçe hebe tabii bira firçe paqij bikin çêtir e yani. Mamosta ji te sewal bikim gelek temaşevanên me jî meraq dikin. Dibêjin em şev û bi ro em diranê xwe firçe dikin. Em diranê xwe baş paqij dikin, em diranê xwe baş dinerin. Lê dîsa diranê me zere spî nabe. Em ê çawa diranê xwe spî spî bikin? Yanî gelek kes jî ji vêya xemgîn ez bawer dikim niha ê ku me temaşe dikin jî. Sedema wê çi ye? Ê ku diranê wan zer e yan bi zarokatî bi zer bî heta ku mezin dibin jî diranê wan zer e. Çawa karin spî bikin, hûn tawsiye dikin, nakin an jî çima diran zer dibin yanî? Yan do em dibên doğuştan vurgeya yani eki diran derdikeve yani Zikmakî diranê wan çawa be wilo dewam dikin. Ne wisa mamoste? Yani genet, genetik jî heye. Yekcara em antîbiyotîk dixwin em em dibên tetrasiklîn türevê îlac dixwin. Dûra diran zer dibe zer dibe. Yekî du dûra wî nikanî yani pakij bikir pakijkirin nikanî spî bikî. Em vê çaxê niha em protez dikin em yani zîrkonyum, porselen wirga em ê diranê çûk dikin. Zaten li vir jî heye. Yani wan diranê wan ê saxlam wan biçûk dikin û bi ser wan de ji bo ku spî be wan wilo dikin mamoste. Erê bona spî. Wekî din tiştek tune ye mesela bi yanî bi îlacan re wan spî nabe tene dikarin yani diranê saxlam em rabin biçûk bikin jî ew jî. Bleaching jî heye, bleaching jî heye. Bes şeş meha şinda dîsa zer dibiye. Dîsa zer dibe. Ha. Ama yani ez tavsiye dikim ki zirkonyum, porselen çekin. Eger pir hez dikin ez spî. Ama bona dirane, sihetê dirane nerinde. Ama mecbur eger Teneke serê min jî rastê mamosta yani em rabin diranê saxlam biçûk bikim û makîna wan biçûk dikim paşê taxim dikim ji bo ku spî be yanî yanî nizam. Bi rastî serê pêşê mamosta ji xwe behs kir bi jel çêdikin tabii ki yani çêdikin ku yani ama Nexweş dibêje bira heta emrê min bira spî ve yanî. Heta ez qet naxwazim ê cakanê ji diran wisa paqiş bikim jel têxine spî bikim. Ez karê min heye ez nagihîjimê heta emrê min bira spî ve û çaxê rast dibêje ew ya yanî ya kiras bike yanî zîrqon çekî ya porselen çekî. Tiştekî dijî heye aslında aslında êdî lamînê deketiye piçkî êdî hindik zirar dî dirane sadece derve bi rastî ev diran Mesela normalde ku em zîrkon veya porselen çi dikin em zana dirano se heqî hûr dibe bi rastî yani. Belkî piçkî jê ev ya zav piçkî hûr biye ama vêga em lamîne çi dikin ew jî spî tê xwanê ew jî delal tê xwanê ev divên Hollywood smile genelde wan êdî bi lamîne çi dikin bi rastî. Ke yani ji bo xweşikbûnê dixwaze diranê wan spî bin ji xwe. Mesela diranî delal e, diranî xweşik tê xwe ama sadece zer e. O naxwaze ew xwe şeş meha carekî were diranê xwe spî bike bi rastî. Û carê em derva diranê wî yani sadece vê derê em piçkî wisa serê dibirin, serê hindik jê dibin, ji diran dibin. Weka yaprak porselen dibêjin ji xwe tiştekî wisa zirar e. Ser wê dizilqîn. E. Pêna dizeliqînin wisa çend heb çend heb kotê dikenî çend heb diranê te werin xwanê hewqa diran çê dikin ji dervayî ve. Hûn gişî çê nakin. Ê ku xuya dikin. Ê xuya dikin e. Yani dikarî tevekî jî çêkê bi rastî ama yani em dibêjin zirar nedin diranê din en azan ya me bike neke jî dîsa me ser diran piçkî jê jê diran dibe yani yani tiştekî hindik dibe ama esa ji diran hinek dibirî yani hinek jê toplamış. Lê ma soxte hûn dest diran didin hûn diran hebkî çûçik dikin jê dibin. Hinga zirarê nade diranan yani. Dide. Tabii ki mev çi bike neke ji xwe zirar dide diranan ama Sistemek û xara dikin çünkü ne wisa yani. Erê. Ama işte diranan heye. Şuna ku meriv hewqa hûr bike, hewqa piçûçik bike, meriv wî bike çêtir e. En azından diranê aliyê dina tev saxlem dimînin bi rastî yani. Qe me elqa xwe nadin wan. Yani tabii ki ew îdî Ku ê ku dixwazin ku spî bikin ji bo wan dibêjim. Yexsa diranê saxlem kes naxwaze ku hûrke ji bo yê tişekî. Em qet naxwazin ji xwe. Em xurû nexweş re jî dibêjim ama. Heta ku ji te tê hûn tawsiye nakin. Em dibêjin erê. Yani tabii tabii eyn wisa ama ku nexweş bixwaze zav yani dixwazin yani bi rastî ji bo wî çi mecbûr diye. En azından em dibêjin ku em qena xwe qe hûr nekin em ji dora yê piçikê em diran hildin. û em şere lamîne çêkin daha çêtir e en azından hewqa hindik zirar dî dirane barê. Lê mesela mamosta ji we jî pirsim mesela dibêjin ya ê ku pir çay qehwe vedixwin an jî ê cîgare vedixwin diraneyan zer dibe. Lê hin pispor jî dibêjin na ji xwe genetîk e yani ê ku diranê wan yani her însanek rengekê diranê wan heye. Ew reng çipkî jî nekî jî yanî naguhere wilo dimêne. Rast e mamoste hûn çi difikirin? Yani Yani bi çay qehwe diranê meriv zertir dibe? Cigare dike belki. Rengê diran jî heye ama beslenme jî muhîm e. Yani bînakê êkî çayê qehwe cigara vedixwe ser wî da ser wî da renga dike. Û ev kanî pakij bikî dûra rengê xwe spî be. Ama êkê genetîkê zerse nikanî. Ez dibêm wekî psîkolojî însan jî muhîm e. Tu nikanî şorê bikî, nikanî bikenî. Vê carê mecbûr işte mamoste got lamîna, zîrkon, porselen kanî çi yani. Ama nikanî şorê bikî, nikanî derekî nikanî bikenî vê çaxî mecbûr bona spî dike herî Doktora Lamina Zîrkonya çê. Tedawî ta çawa tê kirin mamoste ê ku mesela ditirse me got ya gelek însan ji doktorê diranan ji tedawiya diranan ditirse ev jî êşa wê pir e ne pir e yanî hûn dîsa hûn derziya wan ditevizênin çawa dikin? Yani Lamina derzî îcab makiye. Ama ê din zîrkonya porselen mecbûr derzî îcab dikiye. Dûra derzî jî zaten neyşa. Dûra derzî em ji xwe hîs nakim. Mesela wextê hûn diranan biçûk dikin têşe hînga mamoste? Yani ê ku nexweş hîs dike hînga? Yani Diranên saxlam jê dibin. Dûra tevizandî hinekî bêş e. Ama dûra porselen bizeliqînî êş biqede. Mamoste her wekî din jî hûn gelek tedawiyên diranan dikin. Împlan jî niha gelek populer bûye ne wisa mamoste. Hûn çawa împlantan dikin? Çend cureyê împlantan heye? Dixwazim ser împlantê jî biseknim îro. Erê. Mesela împlan çi ye? Çawa tê kirin? Di welatê me de pir berbelav bûye êdî yani birê xwe didim kî herkes bêje ez ê wela diranê xwe împlant bikim. Lê piçkî tedawiyeke dûvdirêj e tiştê ku ez zanim û piçkî zor e jî ne wisa mamoste. Yani împlant li Ewropa da belkî 50 salê berê çêkirine. Yani 50 sal berê. Erê tedawî kevn e yani. Pir tecrübe kirine. Niha împlantê belkî 800 çeşît împlant heye, marka heye. Ew qezê de. Ama gî li tîtanyum e. Tîtanyum em dibên biyo uyumlu. Yani vücut çi dibên vücut gaze yani. Em dibên biyo uyumlu. Yani tedaviyekî pir kevn e, pir tecrübe ye. Niha yani tecrübe tedaviyekî pir xweş e yani. Bona kî bê diran bimînî pir tedaviyekî xweş e yani. Di kîjan rewşê de hûn împlant tewsiye dikin mamoste yanî? Heta diran bê çi halî hûn tewsiye dikin? Yanî her nexweş wextê ku were dixwazim yani ku bêje ez dixwazim împlant bikim yanî hûn nakin ne wisa mamoste? Eger Li gorî bê diran dirana bimînî se mecbûr çêkî yani. Bê diran bimînî se. Ku bê diran bimînî. Eger bê yani kurme heye se nizam tiştek heye se berê tu dike dolxi bikî tijikirin bidî. Nebû se Hundiran paqij dikin. Kanal, kanal tedavisi bikî. Nebû se dûra împlant çêkî. Yekî du eger diran bileqese vê tew mesekin herine dixtorê bira hilkin. Bona çi eger bileqese dûra hestî dihile. Yani ku diran diranê me bilaqe dive ku ew diran êdî çûye yani dibe em teqez bikişênin ew diranê xwe. Hema. An jî zirarê dê hestê diranê me. Neçûye doktorê tu nekişan dûra împlant jî nikanî çêkî. Hînga hûn çi dikin mamoste hûn împlant çênekin? Ya vê carê em dibêne greft. Hestî hestî gref dikine. Operasyona çê dikine. Dura şeş meha heşt meha bisekinin bira hestî be dura çê dikin. Yekcara jî em nikanin împlant çêkin. Hin doktor jî dibêjin oxtê hestî dihele oxtê tedawiya împlantê dikin. Mamosta hûn bêtir zanin. Toza diranan ez bêjim tê dixin ê ku ciyê ku dihele em behsa wî dikim mamosta. Greft behsa wî dikin. Grafîtî jê re tê gotin. Yanî toza diranan çê dikin dixin şûna hestiyê me û dîs ser wê de tedawî dikin ne wisa? Hînga tedawiya qenalê dikin împlantê dikin. Yani cudahiya wan çi ye? Mamoste şu behsa wî kir ew ya ji hestiyê meriv hilde ya meriv ji hestiyê hilde ya da ji derva meriv dikire sentetîkî çê dibin. Wana cihê ku ku hestî ku kêm e ji bo ku wî hestiyê zêde bike mecbûr wan toza dixîna wê ew ya ji bo ku împlant çêke. Ne ji bo diran ku çêke yanî. Ew ji bo êdî diran rabiye, ew der çalma ye, vala me ye, hestî kêm biye, ji bo ku te hestî zêde bî, zêde bikî, tu mecbûrê van grev têxiyê, van hestiyê işte toza hestî têxîn iskî ku wî der bilinkî ku dikarî împlant têxiyê. Çünkü di van de de sinir derbas dibin. Yani ji bo ku împlant jî Çünkü talûke ye ne wisa mamosta yanî. Eyn wisa ye, rast e talûke ye ku hestî ku dihele û cihê ku em împlant jî têxinê piçûcik dimîne. Yani bifikre duwarekî bifikre ku tu bizmarekî dirêj tê xîstikî û qalin tê xîstikî çawa saxlem digire hestiyê me jî eyn wisa ye. Împlant tiştekî wisa ye ji xwe. Ku tu vê vî împlantê çiqa em dibêjin çiqa mezin be û çiqa qalin dirêj be hewqa saxlem digire. Ji bo ku hestiyê me ku kêm dimîne ew kemîk tozê îşe dibêjin hestiyê tozê em dixinê ku wirê bilind ke ku em împlantekî mezin veya împlantekî qalin têxin sikê rastiya. Çiqa dirêj be çiqa qalin be ew împlant saxlamtir dibe. Erê em wisa dibêjin ya eyn wisa ye. Wextê ew pir kûr dibe nayê nêzî sinî damaran mamoste. Li wirê ji xwe röntgen heye tomografî heye em li gorî dixin. Li gorî wê ayar dikin. Erê erê em li gorî dipîvin Ê li gorî mesela împlant jî işte ewkî mezinbûnê heye, piçûkbûnê heye, şeklî şeklî hene. Li gorî wî kîjan împlant baş be, em wî împlantê hêdine em wî dixin sikê. Yani em ji wî sinirê em dûr dişixulin bi rastî yani. Yani çawa çêdikin mamoste împlant yani rastî ez bêjim wextê ez dibênim ez tirsim. Yani wextê hûn dibêjin hûn bas dikin lo hûn pir xweş behsa işte dibêjin em ê bikişênin em ê bikolin em ê têxin. Wextê ez dibîzim ez pir tirsim rastî yani. Hûn çawa çêdikin? Mesela hûn ewilekî wî da dibêjin. Erê. Mesela hûn wana tê dixin. Bi rastî serê pêşê em ew çêdikin. Xwe em ko Mesela nexweşek hat se çar diraneyî çûne divê teqez împlant pê kirin. Ko diraneyî tev kişandibe, ko diraneyî kişandibe het ji hazir be ji meriv re. Em pêşî tabii ki goştê diraneyî het jê rakî ko te hestî bivînî. Piştî ko te hestî dî ev tu wê ciyê ko diran ko kişandibe wan derka qol dikî. Yani ji bo ku vê vîdeoyê têxin zikî bi rastî. Netirsin naşî. Yani ji ji kişandina diran rehettir e bi rastî. Yani ez xwe dibêjim ez dibêjim diran Kişandina diran e. Ji kişandina diran qet be qet rehettir e yani. Çünkü diran alaqa wî alaqadara wî sirê sinir bi hev re heye. Yani xwe em diran dikişînin aslında em ji sinir diqetîn wisa diran dikişînin. Lê împlant em ji dûr re dixin dûr re sinir yani em ji dûr dixin sinir yani ji bo Dixin nav goşt de ne? Erê em dixin nav hestî bi rastî yani. Hestî. Evet dikeve nav hestî û vî ço perçekî tiştekî wisa ye bi rastî rengê jî eynî tiştekî wisa ye. Vî cihê ku em hestî. Ne qas nemaze ne wisa. Na o kadar ya model çê. Merhaba dibêne. Ê piçûcik jî yani bi rastî. Tiştekî wisa ye em dixin nav hestî û ev ya weke sê mehî nava hestî de dimîne wekî dinê perçekî dinê ev ya ê serê ku were xwanê em vî dixin sikê wisa em wisa bîna êdî dibe bîna bîna mekanîk êdî yani çi wisa te bi rastî sê mehê dinê em vî dixin sikê êdî tê xwanê êdî ev diran tê xwanê dibe weka ku diranê ku meriv çawa hûr kiriye ya Değil mi? Te diran hûr kiriye ji bo qaplameyê êdî ev ji bo qaplameyê hazir e yani ji bo porselen ji bo zîrkonê piştî ku me vî jî xistê Ez jî paşkê dê ji qalbî dixin sikê û serê ji xwe dira rûdinê. Bi rastî. Ev ya împlant wisa çêdibe yanî. Yani tu ji kirin nîv saet e. Kanal tedavisi saetek baş o. Ama împlant 5 deqe 6 deqe de dike biqede yani. Yani goşte me de iltihap tune bî ku rehet bî ciyê wan hazir bi împlant zû tê kirin ne wisa mamoste? Tê rehet e qet êşanbûnê jî tune bi rastî. Milet zaf tirse. Yani di hestî me qol dikin wisa dikin. Ez xwe dibêjim ki diranê meriv paş sê hev koka wan heye, sê hev rehê wan hene bi rastî yani. Xwe tên bikişînin sê hev bi hev re dertên. Ya aslında sê cihê împlant dertên aslında ev ya em cihekî tenê qul dikin ev ya sê cih qul dibe derdikeve bi rastî. Ji bo êşandine kişandine bence ji ê împlant ji ê tenê rehettir e ji kişandine qet be qet rehettir e. Derbara netirsin yani Qet netirsin we man dijî êdî bîne ewilîn her tişt daha rehet çêdibe. Bêdiranbûn zahmet e. Ku diran diranê te tune be tu nikarî xwarin bixwî vexwarin bixwî û çaxê çena meriv qirka meriv her derê meriv dêşî bi rastî yanî. Mamosta me behsa nexweşiyên din tedawiyê din jî bikim behsa ez piranî qenal tedawîsî û diranê taxim jî meraq dikim lê me hebkî bêhna xwe berdin em ê muzîkek guhdar bikin kerem bikin em ê paşê dewam bikin mamoste. Dilorînem çav xezalê Dilorînem vê dinyayê Dilorînem sedem tu yê Dilorînem çav xezalê Dilorînem vê dinyayê Dilorînem sedem tu yê. Min bawer dikir bi te canê te min hişt û tu çûya lê xewn û xeyal bê te maye. Min bawer dikir bi te canê te min hişt û tu çûya lê xewn û xeyal bê te maye. Dilorînem çav xezalê. Çav windaye de tu were wek xençerek dilim daye Dilorînem çav xezalê Dilorînem vê dinyayê Xewn û xeyal bê te maye Dilorînem çav xezalê Dilorînem vê dinyayê Xewn û xeyal bê te maye. Hozan Ayaz, Saeta te xweş, mala te ava. Mamoste gelek silav ji te re hatine şandin, ji Agiriyê, ji Patnosê, ji Anqerayê dibêjin silav ji Hozan Ayaz re. Aleyküm selam. Hecî me seyr dikin ez jî selamên ji hemû kara dişînim. Özellikle ji diya xwe bavê xwe niha min seyr dikim tême destê wan de ji gundê Saet xweş. Şatiriyê re. Saet xweş mamoste. Belê em dewam bikin. Em behsa tedawiya nexweşiyên diranan dikin mamosta, me behsa împlantan kirin. Lê ji xeynî împlant cûr bi cûr tedawî heye. Ne wisa mamoste dixwazim mesela tedawiya diranên taxim ez bêjim an jî kiras kurdî tê gotin li herêma me wilo tê gotin. Her wekî din diranên protez yanî çend cureyên tedawiya diranan heye hûn piranî kîjan tedawiyan dikin mamoste? Yekê merî yaşlı dibe se diranê xwe kêm dibe. Yek cara yek, sê, çar, pênc diranê xwe bimîne se em kanin jî yani yek cara hestê xwe tune be se nikanine se împlant çêkin se em protez dikine yani em li ruhe de dibêne çenge. Çenge. Çenge dibe ya. Em Aliyê min ji kiras tê gotin, yani taxim tê gotin. Erê taxim kanin taxim çêkin. Yani ê ku emrê an mezin e extiyar in, hûn wan re împlant pir tewsiye nakin mamoste? Yani împlant tewsiye dikin e bes hestiyê xwe tune bes e eger ditirse Nikane se împlant çêke se yek cara nexweşiya sîstemîk yani qelb doktoru nizam yekî du belkî kansere nexweşiya kansere jî nikanin çêkin. Mecbur vê carê vê dawî da em ê taxim çêkin. Hûn çawa çêdikin mamoste diranê taxim? Yani Ew jî dîsa divê diran şûna diran de yani şûna taxim de diranên saxlam hûn dîsa radikin hûn çawa çêdikin? Yani yek ji re ser yan quwet distînin li diranê quwet distînin. Yek ji re jî tev jî bê diran bimîne ser dîsa kanin taxim çêkin. Vê carê pir zor e ama Yani zat kane kullanmış ke yani. Yani hûn dira weya fam nekir mamosta hûn taxim têdixin kîjan yani mesela diraneke saxlam hebî hûn di diran têdixin û girêdayî ew diranê saxlam didin çawa hûn çê dikin? Yani em dibên hereketli êkê bimîne se sê çar diran bimîne se em porselen çê dikin a dura ê din jî hereketli yani Kane derkeve, derxî pakij bikî li her her şevê dike pakij bikî. Êkî kullanmış bikî se têkî ser goşta da Ser goşta çi dibe rûdine. Yani ew taxim ser goşta dimêne û kare derxe jî. Erê. Newsa derxe û dîsa têxe. Lê hin jî hûn di hepsê xwe çêdikin wana dernakevin newsa masa sabît in yanî. Êdin sabît in. Hûn çêdikin mamoste piranî hûn kîjan çêdikin împlant çêdikin an jî taxim yani protez hûn dibêjin newsa. Bi rastî taxim rast rast dibêje ku nexweşî pire bin. Nexweşî sistemî qelbî rahatsız e şekirî şekirî jî ku ne düzenlî be yanî rojek ku zaf zêde rûnê yanî canek kêm e canek zêde be ku düzenlî be wî jî dikare împlant çêke. Qe pirsgirêk tune sadece ê ku kemoterapî din ê ku nexweşê giran hebe em ji wan re tenê împlant çênekin wekî dinê nexweşê din tev re me bije bi rastî împlant tê çêkirin. Ya împlant ji bo çi baş e? Em basa taxim kirin, basa çengela kirin rastî. Wana derdixin derdixin û dileqin rastî. Xwe tu nan dixwî wan dileqin yani. Tu bikî nekî dileqin. Çünkü wan tişê ku pêya bizelqin, tişê ku pêya bigirin tune. Yani ne sabît wana yani dileqin derdikevin me teva diye kalê kalê meriv pîra meriv tev taxim ro derdixistin. Derdixin dixin avê li ber serê xwe disekinin. Bi rastî ew ka wan ne ne tiştekî rehet e yani tu meriv xwarin bûna wan meriv nikare dila pê xwarin bixwe. Yani bikî nekî tu nikare çünkü dileqe yani tu bikî nekî ji tiştekî ku pêya zerqe Deng tune ye. derketina sama. Ji bo em bi rastî heta em dikaribin yani tevî ku doktorê wan jî ku îzin bide meriv em ji wan re împlant çêdikin bi rastî. Ji bo ku împlant bi kêrê çi tê dizelqîne yani împlant Li wê nahele ku bileqe yanî ku tiştê ku neleqe jî dikarî rehet xwarin bixwe ye pê yanî. Em bi rastî serê pêşê ku diranekî ku kêm be em jê re pir çêdikin yanî köprü çêdikin yanî da diranê hûr dikin em wisa jê re köprü çêdikin ku sê diran kêm be bi rastî ser jî wisa çêdikin ku ama ku qet diran tune be yani em heta em dikaribin jî diran tune be jî em dibêjin împlant ku tune be jî mecbûr em taxim jê çêdikin ama zaf kêm çêdikin nebîne ewlî yani ewlî me pir zaf çêdikir. Pir nayê çêkirin nasıl mamoste. Yani Xelk dibêje ka me çêkin carekê de me jê xwe xelas bikin nasıl yani. Ya êdî ew jî yani êdî çünkü drame taxim hûn jî dibêjin ne pir. Evet. Şekil het ne qet ne yani bifikre me dolgî çêdike zimanê me lê dikeve Heta êvarê heta bi şev û roj me meriv aciz be pê yani me de zêde maye kêm maye zimanê me xwe çi alî wir de. Bifikir tiştekî wisa destê meriv mezin hewqa mezin e bi rastî yani me bije pêçika meriv mezin e dikeve nav devê meriv yani Rûnane ne wisa mamoste di nav devê me de weke diranê xwezayî rûnane ne wisa. Qet ne wisa ye. Lê împlant heqa heta ku ji destê were hûn weke diranê berê çêdikin ne wisa gorî devê însan. Eyn wisa. Naleqin yani her tişt bikî nekî jî ew împlant naleqe bi rastî yani hani ev ya tiştekî mezin dikeve dê meriv meriv aciz be yani dilê meriv li hev dikeve yani tiştekî pir zehmet e bi rastî yani ê ku ê ku taxim dixin devê xwe jî êdî ku nikarin împlant çêkin yani her aliyê ve nikarin çêkin ji bo ew taximî dixin devê wan bi rastî mamoste çêtir zane ya êdî împlant nebîne ewlî yani ewlî biçikî Me digot işte şekerê wan hebe em împlant çênakin ê ku çixare bikişîne rast e em naxwazin çixare bikişîne bi rastî ya da tiştê din bike ama împlant êdî hewqa pêşa çi ye zaf baş in kalîte wan tev baş in ya bi rastî yani. Ji bo êdî heme heme ji her kesî re ê ku teka dibêjim ê ku nexweşiyan weka kemoterapî bistîne ê ku kanser be bi rastî ewan nexweşa Na lê nexweşê din heme hemen ji teveka re jî împlant êdî çêdibe bi rastî yani. Mamoste dibêjin împlant du cure împlant heye yani tiştê ku ez zanim hûn bêtir zanin niha xwemalî yani yerli dibêjin û ê biyanî ê ku markên derve yani ê Ewropayê hûn kîjan bêtir tewsiye dikin mesela ê Ewropayê ê buhatir e yani împlant aneka tedawiyeke erê hûn dibêjin hêsan lê piçkî buha ye jî ne wisa mamoste yani ne weke taxim e an jî köprü ez bêjim ne weke ê din arzantir in û gelek kes jî êdî tê welatê me tedawiya diranan dikin. Ev ji bo welatê me tiştekî xweş e lê ê ku ji bo ê ku vira dijîn yani ji bo însanan piçkî buha tê mamoste. Sedema wê çi ye? Ji bo ku biyanî ye, ji bo ku malzeme buha ye, sedema wê çi ye? Bi rastî ê ku li vir çêdikin, ê ku li Ewropayê çêdikin em em gorê çi em împlant mesela nexweşek tê em gorê çi em dibêjin bira ev împlant be ya bira ev împlant be. Bi rastî em li cihê xwe li klînîka xwe nexweşek tê em xwe tê röntgenê wî dikişînin em istî wî dipîvin û em jê dipirsin em nexweşiyeke te heye nexweşiyê te tune çend salî ye van tişta te muhîm e ji bo împlant rast yani. Yani wisa mamoste behs kirin ku 800 heb împlant hene 400 heb li Tirkiyeyê hene bi rastî. Ji ez zanim belkî daha zaftir be jî. Tabii tabii. Ya 400 heb împlant hene ez ê kîjan împlant têxim devê nexweş bi rastî yani. Yani ji bo wê em xwe tê em tên nexweş tê em lê dirênin, li devî dirênin, nexweşiyî dirênin û li histî wî dipîvin yani çiqa histî dirêj e, qalin e yani gorî dirênin em dibêjin ev împlant ji bo wê te baş e bi rastî yani ya da ev împlant Ne em bî împlantê çêkin. Em gorê çi dikin? Yani gorê ku wana pêşî araştırme kirine nexwe yani nexweşa rênîne ser nexweşa şuxulî ne ya aslında împlantê ku li vir çêdikin Tirkiyeyê çêdikin ew ji vêga zafî pir baş in. Yanî zaf firqa wê û Ewropa nava te. Tirkî jî di pêşketiye wisa mamosta aliyê tenduristiya diran. Eynî wisa ne wekî hebe. Yan bifikre tu împlantekî tiştekî derdixî ku salekî tu lê taqîb dikî ça baş e ne baş e û tu 15 sal 20 sal lê dirênî ça baş e ne baş e û çaxê î tu zanî kêma xwe çê ku kêm hebe tu rast dikî û î tiştekî baş dertê îdî meriv dikare tiştekî baş dertê ku meriv îdî têxe nav devê însana bi rastî. Ji bo împlantê ku vêga li Tirkiyeyê çêdikin Zafî pir baş in bi rastî. Yani zafî Dünyayê de kîjan welat pêşketiye mamoste? Ya, ne- Welatê ku herî pêşketiye yanî cihê ku wilo navdar heye ya min ser diranan pir pêşketine. Ya sadece yani li bêjim İsviçre bi barkine ew implanteke û pêşî wan derxistiye bi rastî. Yani ew piçkî ew markaya piçkî li pêş e ji gorê êdina ama yani ama tev ji eynî malzeme çêdibin. Tev tîtanyum çêdibin. Wekî din hinek malzemeyê din dikeve navê te eynî Her marka dikêje her derê. Eynî wisa. Malzemeyê wî jî eynî ye ji her tişt eynî ye bi rastî. Ama wî xwe ku dikeve fabrîkaya ku paqijbûna wî û şeklî şemalê piçkî van kara tişta de gişt bin. Ê Ewropa piçkî giran in bi rastî çünkü wana ne bi TL tên wana biçkî bi dolar tên euro tên. Erê biçkî vergî wana ne velhasıl tişê wisa biçkî wana zaf giran dike. Yani ê ku dixwazin ê biyanî dikin, ê ku dixwazin ê xwemalî dikin. Gorê nexweş bi rastî em mesela li ba me çar heb împlant hene, markê wan hene bi rastî. Nexweşa dirin em dibêjin ev ya ji bo te baş e, ev ya na ya da ev ya li gorî em vî împlant ji te re çêkin em nexweşa dibêjin. Ji xwe gele ew be jî yanî aslında ne Yani Gorê nexweş hûn diçin. Aynen şu gele wisa be gorê stî gorê nexweş be şu gele. Ne ku illa ev marka hûn bikin ev implantê hûn bi kar bînin. Tabii mesela zav cihê hene implanteke disînin nexweşa te aynı implant çêdikin. Wisa nabe ki yani yani ez û te ne wekî hevin tu yekî 80 salî ne wekî hebe yekî 50 salî ne wekî hebe yekî nexweşbûne yê heye ne wekî hebe ki yani. Li gorî mesela ê ku şekirî hebe ê tizirinî ev implant alî şekir ra pir delal şixulî Yani em lê direnin tiştekî baş e 15 sal 20 sal devê nexweş de maye ê ku şekrî wan hebe bîne ê tevê ki ê ku şekrî hebe tu van vî împlantê jê re çêkî yanî. Tu nikayî ki ê ku ser şekir qet neşixulî be tu nikayî vî împlantê çêkî jê re. Mamoste ji te sewal bikim tu gava din got ya ê ku însanê ku extiyar bûne emrê wan mezin e em tedawiyên din dikin. Mesela însanê extiyar ku hat mesela nexweşek hat şekrê wî gelek zêde ye tansiyona wî heye. An jî dilê wî pir lê dixe yanî nexweşiya dil bi wî re heye. Hûn hînga çawa tedawiya împlantê dikin? Lê îlla dixwaze yani tedawiya împlantê dixwaze. Hûn çawa dikin? Hînga hûn çi dikin? Yani An jî ez bêjim ê ku xwîna wan nasekine mesela hin însan nikarin aspirînan vexwin. An jî hin însan tên mesela nexweşiya wan heye aspirîn vedixwin. Ew aspirîn jî xwîn pir zelal dike. Hînga jî hûn nikarin tedawî bikin ne wisa? Hûn hînga çi dikin, çawa dikin, hûn rêyeke çawa dimeşînin? Kê em konsultasyon digirine li qet doktorê re. Ew dibe yekê aspirîn qut ke pênc riya, şeş riya, sê riya em gura doktorê dikine. A dûra operasyon dikine kanin yane. Şekir jî Dîsa dahiliye doktoru dibe ki em ê düzenlemiş kin rast bikin şekir a dura kanin em dîsa diyabet nexweşiya diyabete kanin em Dîsa wan tedawî dikin yani. Lê mamoste mesela ez ji wextê diçim mesela doktorê diranan mesela hin doktor dibêjin veya ne beşa me ye ortodontîst jê re dibêjin yanî doktorê anûşkan ez bêjim. Yanî ev doktorê diranan û doktorê anûşkan ji hev cuda ye mamoste mesela hûn jî doktorê diranan e yanî her kes nikare împlantê an jî tedawiya diranan bike ne wisa? Cudahiya wan çi ye ji bo teda temaşevanên me jî ji bo ku baş fam bikin? Yani niha em. Mesela her her diran nakişêne her doktor. Dibe ev ne beşa min e yanî çima sedema wê çi ye mamoste? Yani niha em dikin ama yekşera yan va hinek tecrübe ye. Zatı em em dibên cerrah. Cerrah pênc sala lîsansê dixwe, dixwîne. Dûra jî çar sala, pênc sala, deh sala master dike. Doktora doktora dike. Dûra dibêne cerrah. Tecrübe bi tecrübe li üniversitede de dixwînin. Telebe dibine bin profesora. Yani va jî tecrübe ye. Ama li üniversitede her her bölüme xwendin dikine yani. Yani hûn oxtê hûn zanîngehê xelas dikin hûn wek doktorê diranan hûn mekteba xwe xelas dikin ne wisa mamoste? 5 sal em dixwin. Erê. Lê paşê hin dibin doktorê anîşkan yani ortodontîst. Ortodontîst, cerrah. Em em dibên bona zaroka pedodontîst, bona işte kanal tedavîsî de endodontîst em dibêne. 4 sala 5 sala bi zêde dixwine. Zêde Ji bo pisporiya wan li ser ew beşê de çêbine wisa. Ya mesela implant hûn jî dikin mamosta yanî mesela yê berê niha digotin tenê ortodontîst kare bikin. Mesela wextê em diçûn doktor digotin gerek ortodontîst were li we binere paşê em ê biryara xwe bidin. Hûn çawa dikin aneka mamoste? Ya bi rastî wextê ku tu diqedînî doktorê diranê ku 5 sal dixwînî diqedînî tu dikarî her tiştî bikî. Yani bi kêmayê her tiştî hîn dibî bi rastî yani. Tu ortodontîstî hîn dibî, tu implantçî em heme zafî hîn dibî. Yani dirankişandin ji xwe gele doktor tev bikin yani yani bi rastî ji xwe Temel ew e yani çi ku tu wî jî nikarî. Na min got qey ji xeynî ortodontîstan doktorên din nikarin împlantan an jî taximan dênin çêkin. Çê na ne işte ya bêge doktor li ser li ser doktor e bi rastî yani çi ku em bêjin ev ya nake ev ya nîne ku zanibe ku eğîtima wî standibe ku xwe delal pêş re biribe bi rastî dikare her tiştî bike yani. Yani ew kêmayî nîne yani ji wan re. Mesela nebîne ku em doktorê dine ku mesela bêjin genel cerrah ya da psikiyatrî ya da ortopedî ne ka ji hev ayrî nîne bi rastî dev. Dev tev yek e. Ji ber ku tev yek e ku xitê ku yek doktorê dirane ku wî 5 salê diqedîne dikare her tiştî bike. Dikare her tiştî bike. Dikare. Ev sinateke ne wisa mamoste yani. Hepkî yani Ew ka distê merev jî hebî, hunera distê merev, sinata distê merev jî hebe ne wisa yani cerahî li hûn çi difikirin nizanim tiştekî wisa yê jî. Ê tabii yani ême daha zahmet e bi rastî. Zahmet e yani. Em ez nexweşxaneyê dişixulim ez doktora te re dijim. Em dijin ki ya ême em cigî teng de dişixulin. Bir de nexweş xurû dixwaze ku devê xwe bigire, xurû dixwaze ku yani Dixwazin îşê xwe lez û lez hal bikin. Ditirse mesela ji me re em 5 deqa dişixulin ji nexweşa wek nîv saetê dişixulin. Ji bo em gele hem zû bişixulin hem yani em karê xwe zû biqedînin û em êş nedin nexweş û yani nexweş netirsînin. Aslında em sadece em diran çênakin, em îplan çênakin, em psikolojiya nexweşî baş dikin biraz yani. Serê pêşî zafî ji xwe ditirsim ku tên. Dixwazin direvin. Yani ditirsin xwe tê rû rû dirên ditirsin. Meriv hez dike ku hinek jê dilewizin, hinek jê qelbê wan zaf lê dixe. Belê ku ditirsin yani pêşî em wî rehet dikim rastî. Em pê re mijûd bin, diaxivin her çî jê re dibêjin. Hiqûqê ku hê rehet be biçax em ê karê xwe dikin. Yani pêşê em aslında weke psikolog em dişixulin. Başka hem Hûn dibin doktorê diran. Doktorê diran. Rastî ew e yani. Karê me ew e. Biçikî zahmet e. Tiştekî rehet nîne. Ama wextê ku êşa nexweş re derbas bî tiştekî xweş e yani rastî yani. Ya tedawiya herî zor kîjan e li gorî we mamosta? Yani hem aliyê nexweşan be hem aliyê we be. Ya bi rastî li gorê. Tevazê ewk nakin ya êdî hîs nakin lê yani ne tedaviya tev jî êdî êş tune yani bi rastî otoyê ku em derzî dikin û dişemirînin qet tiştek nabîne yani hiç hezir nake ama tedaviya ku li gorê min yani bi rastî li gorê xwe em kanal tedavisê piçkî zahmet e li gorê min cîkî hem dev tenge Hem de di nava dirana de wan şekil wisa kanalê ku piçûçik hene gerek tu wan bivînî û weke saetek du saet dikişîne ew piçikî yani hem Kanal tedavîsî çawa tê kirin mamoste? Yani, Bi min ez meraq dikim. Bi rastî wextê ku diranê meriv kurmî dibe heta Kare ser ew ke de nîşan me bidî mamoste protez de. Bi nîşandan. Wekîl virê tê xwanê ez nizanim ama wextê ku avandeka ku kurmî dibin ji xwe re reşî tê xwanê ku kurmî dibe pêşî ku hindik be yani zaf kûr neçûbe meriv dikare wê paqiş bike wê dolgî çêke ama ku zaf ku kûr bû êdî çû gişte Zirarê de de diran û dolgî çêdikin ne paqiş dikin dolgî çêdikin. Serê pêşî ew e heta ku negiştibe ku sinîre negiştibe rihê wî ku paqiş dikin û dolgî çêdikin wê tirjî dikin yani paqiş dibe dir pirsgirêka wî namîne ama ku zaf kûr bibe Uçak îd gije rihes dirane yani sinirê wan. Ku gije Hatta goşt yani. Eyn se ku heta gije goşt heta dikeve binê li virê keve nav sinire uçakê êş dest pê dike. Êdî bi şev dêşî serê pêşî ku dolgî be. Av dixwî dişemire, tiştekî şîranî bixwî û çaxê dêşî. Diçe sinîran, diçe damaran, wisa ji bo wilo tê şî. Serê pêşî ew e ama mesela êdî ku zaf kûr çûbe wî çaxê êdî bi şev dêşî yanî. Yanî tu axirkê çî dixwî nayşî êşayî derbas nebe. Tu bikî nekî êşayî wî çaxê derbas nebe. Wî çaxê jî em êdî gele êdî qenal çêbibe sinîrî rakin. Li vê derê tiştekî wisa sor tê xwanê. Van ev kokê diranê ye bi rastî. Her kokê di nava zikî wî de hem damarî derbas bin hem sinirî derbas bin. Yani di vir de sinir derbas bin. Ew cihê sor sinir e mamoste çi ye? Damarî wî sirîne pakêtekê wisa ye. Hem sinirî heye hem damarî heye. Ji bo ku ev zindî ye yani diranî bi rastî. Kose gele xwarin bixwe vexwarin bixwe emîne însan ew ji rastî di vir de tê ew ji van kanala de tê. Hem sinirê wî tê hem damarê wî tê hem çêdina te te di vir de tên. Wextê ku ev diran ku kurmî dibe em vana li vir derê sinir derbas dibe em ba are wî û dirana em wan jî diqetînin. Yani em van sinir re ji vir paqiş dikin di vir de qul dikin digihîjin van sinir re hevo hevo divînin. Ya cigî zaf tenge bi rastî yanî wisa gotinayê piçikî rehet e. Zor xuya dike mamoste yani wextê hûn dibêjin ji me re bizano ku zor e yani. Heva hev wan divînin wan qulika fire dikî çimkî tiştekî teng e zaf teng e bi aleta wan fire dikî wan dika dila paqij kî dişoy û paşkê îlacê wî hene wan dika tijî dikirî û dolgê dikî diqedînî. Ev ya tev wekî du saet du saet û nîv dikişîne bi were yanî gotinayê piçikî hin. Nexweşî deveyî vekirî ji bo wan jî pir zor e ji bo nexweşan jî. Ji bo ez dibêjim en tedaviya zehmet li gorê min e tekrar dibêjim belkî mamoste daha rehet çêtir zane ama en tedaviya zehmet hem ji bo nexweş hem ji bo doktor bi rastî ew e nexweş jî zaf diweste doktor jî diweste. Diranê xwe baş miqate bin. Ama yani îdî tiştê rehet derketine doktor zû diqede artık weke saetek falan dikişine nebîne ewliya bi rastî. Ama ev ya jî işte diranê te xelas dike. Ku tu vê tedaviyê nekî ê diranê te were kişandin. Înca jî mecbûr e me implantên çêkin. Aynı wisa e. Ji bo ku diranê te xelas bike diranê te devê te mîne gere tu mecbûr vê tedaviyê bikî yani bi rastî yani. Yoksa Yani hûn weke doktoran heta ku cistê we were mamoste hûn Dixwazin ew diranê saxlam li wir bihêlin ne wisa? Ê tabii. Heta ku ji distê we tê hûn diranan nakişênin. Ya. Hûn tewsiye nakin ne wisa? Na na em xurû Diran ku saxlam bî hûn naxwazin bikişênin. He rast em xurû jî dibêjin ya tişek em tişekê em bikin nekin sonuçta tişek em tev çêdikin sentetîk in ya. Ya tu bikî nekin ya zîrqon ve jî. Nabe diranê merev ê xwezayî yani. Ya te evane Çünkü o te meriv meriv pê hezir dike yani meriv zan be çek güzel ku lûrê canlı ye meriv zan ku hezir dike lê diranê dina meriv hezir nake yani bi rast yani yani Çiqas li gorî devê me be jî nabe weke yê din. Tama wî bile ne weke be xwarina ku tu dixwî jî ku diranê tev ê te be ku tev qaplama her tişt her tişt yani maalesef van tev tev dikin ji bo yê em bikin yani em tişeka pêşî dixwazin diranê wî devî de bihêlin yani. Dolgu, kanal û wekî din zaf tevî dinayê hene ku heta ku devî de bihêlin êdî ema êdî ew diran çûye êdî kêrê me nayê şûna ku kar bide wê zirar bide nexweş û çaxa em din êdî gerem bikişînin wî diranê. Ez bawer dikim diranê ke mamoste hûn wana dikişên ez jê mamosteyê xwe sewal bikim diranê 20 salî mamoste ez jî gelek xemgîn im ji diranê 20 salî yanî divê teqez bê ew diran bê hilatin çi hûn çi dikin tedawiya wê hûn çawa dikin Rastî diraneke pir mezin e, di paş de ne. Mesela çend heb diranê 20 salî heye, divê em kengî bikişênin, çima ewqas têşe? Yanî ku em nekişênin ê çi be? Ez wana meraq dikim mamoste. Çar çar diranê me ê kê 20 salî heye. Li dudu li jor, dudu jêr. Êkî jor Pir kolay em kanin rakin. Ama ê jêr hestiyê xwe pir sert e. Ona wî de pir zor zor radikine. Yek jî normal di rast derkeve êkê diran kolay e. Ama bes bin goşta de se hestî de se se Yani bin bin goşt de bî? Bîna wirga va pir zor dibiye. Ama nîv saete de em kanin derxin nîv saete 15 deqe. Va va xar erê xar dibî têye. Ê jor ê jor kolay e ema ê jêr zor e. Ê jêr zor. Mesela yek diranek dibênim di bin goşt de maye ne wisa mamoste? Hem hem bin goşt de hem bin hestî de ye. Hûn wana çawa derdixin? Yani nêzikê sinire de va pir zor e yani. Pir zehmet e ne wisa jêkirina. Yek cara du saete dajo. Hûn çawa dikin hûn goş goş jê dikin dibin goş de hûn diran de dixin mamosta yani. Mesela dibe ku bin goş de bimêne talûke talûkeye ne talûkeye yani baş e ne baş e. Eger burgase be bin goş de bin hestî de se ne talûkeye. Ama hinekî derketiye se Bakterî îçi de. Bakterî diçe nav goşt de. Erê. Berê qut dikine goşta, radikine hestî, a dûra radikine diranê. Yani mamosta ez veya jî meraq dikim. Mesela ka em ew diranê 20 salê em nekişênin. Mesela em mesela diranê min jê ew bûn xwar bûn min çû doktorek doktor got napê ve tu bikişênî jî Ew diranê te rast nabin. Ew sîstematîk dibêjin ya sîstematîka te yanî ew diranê te rêzê diranê te xera bûye yanî giş wilo dikevin nav hevdu. Mesela me çawa berveya bigirin yanî piştî ku diranê me xera dibe diranê 20 salê em nekişênin. Ya bi rastî wana heta ku diranê me tam rûdinên em wisa bêjin heta ku tam rûdinên pêşiyayê ku tam rûdinên dibe. Ku em rotkenekî bişînin aslında belî ku ew diran belî ew diran ew zirar bide zirar nede ku yani diranekî ku xwar were yani bi rastî mesela ev ya xwar hatiye yani bikî nekî ev diran ew ê zirar bide evî diranê dav de yani çünkü dixwaze derkeve jorê. Yani li virê ku hestî heye nikare di vira derkeve. Û anişka merev ji teng bî ew jî têsîr dike ne wisa her însan ne weke hev tê yani anişka wan. Mesela ê min diranên 20 salê zav rehet derketin biçkê devê min herhalde mezin e ji bo Fire ji bo zav rehet derketî ama vêga însan zarokê xorte vêga yani sedî not bi rastî çena wan biçûk e nikare derkeve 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 derve ji ber ya di binê hestî ya dimîne ya wisa dimîne ya da nêvî dertê Xwe cî digere û diranê vî vî cî dîne vî ku wisa be çi dibe vî diranê dav de ev diran vî diranê dav de vî diranê dav de van derka tev dikevin ser hev xwar dibin e yani şuna diranê te rast be jî bi rastî ku ev ya ku delal derinê Kerem ev zavrê weka sêca 14 salî ya gerevan dike takî bike wan ku derne ya da 15 salî de gorê emrî êr ku rast derne ji xwe rotkende beliye ku rast derne ev dinamare kişandin kî zirar nede van dirane ku van dirane xwar bike yani weka 5 sala ku wisa sekinî be û van dirane êdî ku xwar be vî diranê bikişî ev van dirane êdî rast nabin. Yani çünkü diran tev dixwazin herin pêş ve bi rast yani. Ji bo ev diranê 20 saliyê di wextê wî de gerim mere bikişîne. Ya ku mev nekişên Piranî jî ku derketibe ne wisa di bin goşt de be ji xwe Yani dest nadin lê ku derketibe piçkî jî serê wê jî derkeve Erê. ji bo însanekî talûke ye. Ya ku binê goşt de be jî ku întihab bigire ku zira bide vî diranê dîsa gerim ev bikişîne. Aslında gorê rotkenê em gorê nexweş dirêrin ama Zafê wê pirsgirêk dernaxin yani genelde ê ku nîvî derketine nîvî mane wî çax zira dertê. Yani ev diran jî hem xwe kurmî dike hem diranê kêleka xwe kurmî dike. Ev diran ji xwe bi kêrê me yani dernakeve jorê. Ê vî diranê jî zirar dibîne wî çaxê. Ji bo wê van diranê 20 saliyê gerewe kişandin. Qirka meriv, goyê meriv, çena meriv te diwermîne. Yani êşeka pir pir giran e. Bir de intihab digire. Yani tesîrê guhê me jî dike, qirka me jî dike. Zafê wisa yani bi rastî. Bir de intihab li wê derê ye. Yani ku tiştekî wisa derketibe ku intihab bigire û intihab jî zû zû derbas nebe heta û diran nêkişandin. Yani pêçika meriv çawa intihab be meriv baz diçe doktor ama diranê me mesela intihab bigire zafê meriv naçin yani me de intihab xwariye ar antibiyotîk xwariye baş wî ye qe zû zû naçin doktor bi rastî. Wextê ji bin goşt derdikeve têşe ne wisa mamosta yani Yani ê min wilo bû min jî sê heb diranê 20 salî min kişand. Oxtê ji bin goşt derdiket têşa dêşiya hebkî. Lê paş oxtê ez îlacan vedixwarim êşa wî diçû. Lê piştî du meh sê mehê din dîsa dest pê dikir. Yani wilo oxtê bilind dibe oxtê ji nav goşt dixwaze derkeve ez bawer dikim û bêtir zanim hînga êş te dikeve ew dirana ne wisa? Ere eyn wisa ye. Xwe te bilind ê tu bikî nekî ew goşt sonuçta ji bo ku derkeve jorê diqetîne yani diqelişîne derdikeve jorê wî çaxê êş çêdibe. Yani wî çaxê bir de li paş dimîne ev diran hotê ku li paş dimîne em nikare dila paqij jî bike bi rast yani. Fırça jî pir E tabi. Yani xwarin Kamera teng jî be. Aynı tüste en rast e valla. E hotê ku li wir xwarin dimîne goştê meriv intihab digire goştê diranê meriv ev intihab digire wî çaxê ew êş aslında ji ber wî ye. Normal de ku cî hebe. Wan derka ku întihab neke ew qe zaf nayêşînî bi rastî yani ev diranê meriv te dertê ew qe meriv hez nake ku dişîne ma yê 20 saliyê diran nayê paqijkirin bikî nekî ew goştê întihab digire ji bo ji bo ew qe êş derdixe bi rastî yani bir de cî tune yani Lê mamosta ez veya jî merak dikim çima jê re dibêjin diranê 20 salî? Ya bi rastî herhalde ewilê mamoste de heçê tu zaman tişe ama herhalde wan ortalama di wan yaşa de wan sala dertê ji berû ca dibêjin yani. Ê en paşî ew e bide yani. Mesela diranê aqil jê dibêjin ew kîjan e mamoste? Diranê aqil biraz herhalde ê köpek Na dîsa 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 demek ki yani diranê aqil diranê 20 salî weke evin. He êdî uçaxe Qasî bilûq çaxe erê. Meriv çekî bi aqil dibe herhalde. Çekî bi aqil dibe jê. Ew ergenlik derbas dibe çekî herhalde êdî meriv dilar rodinê ji berû herhalde jê dibêjin. Ew jî wan sala dertê yanî. Em ê dewam bikin mamoste ka em ê muzîkek guhdar bikin. Kerem bikin. Lêlê qîzê min got wezê xerîbim xerîbê vî welatî Mal xirab min got wezê xerîbim xerîbê riya dûrem Ez ê îro rabim tev dûra xwe bibînem Tu xwe nedî ber dîwara hêsirane barînî. Mal xirabê min got ji ber evîna te halê min tine qam û xudimê min tev şikestîne. Ez ê ditirsim carekî dinê ez ê te nebînim. Ez ê sebr û elema dilê xwe pê kê bînim. Lêlê qîzê min got ez ê bêjim ez ê ji te re bêjim. Ez ê kul û meraqê dilê xwe lo te birêjim. Ez ê piştî çavê reş û belek bejna zirav. Ez ê vê halê dilê xwe çawa kim. Lolo kuro min got ku diherî welatê xerîb lo wezê çi bikim? Wezê rabim reşa xwe girêdim pora serê xwe kur kim. Mal xirabê min got em ya min te be tu yê tu carî min ji bîr nekî. Tu yê xîncî min ji deriyê dilê xwe ji kesekî dinê rave nekî. Em ê duakî ji Rebê alemê bixwazin, belkî mirazê me bike destê me jî ji hev dûr neke. Lolo kuro min got ez ê bêjim ez ê ji te re bêjim. Ez ê kul û meraqê dilê xwe lo te birêjim. Ez ê piştî lawikê xwe yê delal di destê gunda de îro ker û. Mala we ava, saet xweş. Saet xweş. Gelek spas dikim. Mamosta pirsek hatiye ez dixwazim veya jî sewal bikim. Dibêje wexta em diçin lokantayan, restorantan piştî xwarinê qeranfîl îkram dikin. Ji bo ku em bavêjin devê xwe. Dibêje ew jî ji bo tenduristiya dev û diranan baş e, ne baş e, çawa tesîr dike? Kîjan ji dixwazim karin bersivan bidin. Yanî ji bo behnê bêtir em bikar tînin ne wisa yanî bawer nakim ku zerara wê heye. Ya faydayê tune ye bi rastî yani bên ya ji ber ku em dişê dixwin pîvaz dixwî sîr dixwî yani ji ber ku bên dernekeve dera ji bo wê bêna deve aslında bi rastî ew kî dixwî yani wê qanafîl dimerivê wekî din ne ku ji bo diranê me paqij bûne qe faydayê tune ye sadece ji bo bêne. Ne ne zirayê. Berê berê tijikirin malzemeyê tijikirin da rûnê Qeranfîl hebû. Rûnê qeranfîl. Erê. Yani belkî sed sala belkî 200 sala doktora diran kullanmış kir. Ama son 20 sala dibêne bona diran içi de dirana nerinde. Dura Niha em kullanmış nakin bine bine tijik bine dolğı da bine tijiklerin da niha kullanmış nakin. Ama berê kullanmış kir. Berê bi kar tînin yanî ji bo doktoran jî bi kar tanî ji bo tenduristiya însanan du em karin baş Niha dibêne ne niha dibêne ki ne nerinde yani. Ev mamosta ez veya jî meraq dikim gelo kêmbûna vîtamînan çawa tesîrê tenduristiya diranan dike? Ê ku vîtamînanan kêm in rêjeya xwîna wan kêm in ez bêjim ev jî tesîra tenduristiya diranan dike yanî Yani diran jî organa zindî ye. Damarê xwe heye, sinirê xwe heye, yani nexweş dibiye. Özellikle vitamin eger tedavi yani bi xa tedavi dike. Eger C vitamini, E vitamini hebese diran bi xa tedavi dike. Ama tine nebese eger kêm hese nikane. Bona wî de yani zindî organ e yani. Organeke zindî ye. Îhtiyacê xwe heye giyan. Gelo mamosta ez veya jî meraq dikim. Mesela hin zarok dê û bavê wan wextê ji bo xwarinê bixwin, ji bo îşteha wan vebe vîtamînan didin zarokan, şirûban didin. Ev jî gelek tesîrê diranan dike. Ne wisa yanî diraneyan kurmî dibin an jî D vîtamînê mesela ew jî diranê zarokan kurmî dike. Ne wisa mamosta mesela hin zarokên peşe salî ez dibênim ez sual dikim ya çima diranê hîn zarok e çima xwest kurmî bûye? Dibêj bo îlaca xwînê ye mamosta D vîtamîn yekî jane dibêjin zarokê dirana xera dike yanî kurmî dike diranê wan. Ya bi rastî ew vîtamîn Diranê zarok. Demir. Demir ha îlaca hesine ne wisa xera dike. Ew ya ne ku xera dike asa bi rastî reş dike wisa çawa diranê meriv wate meriv qavayê xwe wisa zer dibe ew jî Wate wî tişê dixwin aslinde li serê zeliqe reş tê xwanê bi rastî yani ne ku ew kurmî nîn bîye. Kurmî xuya dike mamoste. E ema pêya zeliqe û zarok zaf dilar paqij nakin wisa serê bîna ku perdeka ku reş heye bi rastî bike reşî ku xwarin ji xwe pişkî wekî dibe kahverengî tişê wisa çêdibe weke kurmî tê xwanê bi rastî zafê ne kurmî ne. Yani ew reng dide diran ji ber wî ye bi rastî yani ew ne ku kurmî ye lê belê zarok Yani şurubê ku em dinê yan bikin nekin ji bo ku piçkî tamayê xweş be ji bo ku dila ew be hinek tiştê ku wekî şekir weke tiştê tune divê ku têxin nabê. Ê wan tabii ki ku ew bide bidin zaroka û diranê wan firçe nekin tabii ki xerat dike yani. Wekî din diranê zarokan çima kurmî dibin mamosta yani ji min re pir acêb te zarokê hîn pêşe salî diranê wan tev Kurmî ye yanî. Em diranê me ne wilo wextê em zarok bûn. Em jî çikolatan dixwarin, em jî meşekir dixwar heta êvarî tiştên marketan ê pakêt dibêjim. Ne weke berê lê em me dixwar yanî. Lê zarokên a neka diranê wan pir zû kurmî dibin. Yanî hîn şeş salî ne. Diçin doktorê diranan heta ku mezin dibin. Yan diçin kontrolan, tedawiyan distînin ya sedema wê çi ye? Ya Genetîk em karin bêjin. Bi rastî tabii ki ew genetîk her tiştî de heye. Yani diran de heye, tiştê dina de heye. Lê bi rastî serê pêşî pirsgirêkên mezin paqij bûne. Yani em nexwe yani dêw ba em dibêjin ki yani xwarin bidin zarokê xwe tabii ki mecbur li xelkê dibîne şekir jî bixwe tiştîna jî bixwe bibîne yani dixwaze digirî bixwe ama em tiştê ku dibêjin ku xwar jî piştî piştî wî diranê zaroka paqij kin. Aslında zaf diranê ku ku xera dibe ku kurmî dibe bi şev çêdibe. Yani şevaqê em av didin zaroka û em tişê xwarinê dinê em tişek dinê û herhese ew diçe tê av dixwe bir şekilde wisa diran hinekî paqij dimîne serê paqij dimîne xwarin serê nasekine ama bi şev xwarinê ku em bi şev didin zaroka ew diranê wan kurmî dike. Yani em saet 12 em şîr didin wan bîberon didin wan em didin wan devê tijî be yani ku xwe te şîr didî diya wan mesela diya wan şîr dide zarok piştî hiç av nade. Yani nîvê şe heta şeveqê ew şîr bikî nekê nava şîr de şekir heye û xwarinê dina hene ser diran de zelqe ku zelqe lûrê bextê çi de û çaxê kurmî dibe bi rastî yani. Yani Rengî bera firçe bikin diranê xwe za. Mesela îdê firça zarokan jê wilo biçûk yani wextê gelek pispor dibêjin kengî diran diranek jî derkevî divê dest bi firçek bikin ne mamoste dest bi firçekirinê bikin. Ev rast e mamoste yani diranek wilo diranê jî pir çûçik rastî. Ya kesinlikle yani sonuçta îdê ew diran ku derketibe îdê ew nava devê te de ye. Îdê heye ku ew diran kurmî bibe yani. Ji bo wî em dibêjin bila dest pê ke yani. Serê pêşî tabii ki hê şeş mehê çünkü diran dertê şeş mehê zav zarok jî. Şeş mehê hêdê diranê wan derdikeve. Fam nake. Yani tiştekî nebêje bi tulbendekî mamoste diranê paqij kin jî ya da xwe tê ku bi şev we şîr da zarok mecbûrê te bidî yani çünkü birçî de hinek av bidinê kevçîkê av bidinê yani ma wan dirana paqij bikin yani ne hewce serê pêşî ku firçe bikî. Ama xwe tê ku diranê îdî piçkî zarok û mizin bû piçkî hîn bû bi rastî wî çaxê em dibêjin ki bira firçe bike. Macûna wan jî muhîm e ne wisa mamoste mesela gelek zarok ji macûna hez dikin ji bo ku şêrîn e. Ê ku fehm nakin dixwin mamoste nikarin diye. Bê pir hindik bera bi kar bînin ne wisa yani. Weka nîskekî em dibêjin aslında. Weka nîskekî. Weka nîskekî. Em ser fırçeyan dije dikin mamoste. Qey dibêjin çiqa pir be ê diranê me paqijdir be lê tiştek bilo tune ye ne wisa. Na na bi rastî me got ya serê pêşî me bas kir me got tiştek ku paqij ke fırçe ye ne ku macûn e bi rastî çiqa tu mezin be jî zava xwe fayde nede. Lê zaroka em dibêjin weka weka nîskekî bide zarok bigî nekî jî heta ku tam mezin nebe nikare delal paqij ke. Em nikarin delal paqij bikin zaroka jî em nikarin levî wan bisekin bi rastî. Zarokê em hîn bibin. Pajê şan zaroka bidin. Aynen ise maqsad ku hîn be yani ku zame ku paqij ke xwe te ku zarok paqij ke diyayî bavî em dijin kî hûn jî li kalê birin ka dila paqij ke paqij nekiriye aslında ê ku paqij ke dise dê bavî yani zarok ji bo ku hîn be em firçe didinê. Elimandin e yani her tişt em dibêjin ya her tim her tişt zarokatî dest pê dike. Ji bo ku be rûtîn yani rast yani. Ji bo wan be rûtîn. Ji bo Mesela mamoste çiqa zarok me behsa kurmîbûnê kir lê çiqa zarok mezin dibin hin zarok ez bêjim ne tevahî Diraneyan xwaromaro dibin. Yanî te dikevin ser hevdu, paş te diran derdikevin, pêş te derdikevin, ber hevdu derdikevin. Gelek dê û bav jî zarokên xwe dibin ji bo ku têl têxin diranê wan. Hûn tawsiye dikin mamoste piştî çend salan hûn têla diranan tawsiye dikin hûn jî karin bersivan bidin mamoste. Hûn piştî çend salan têlê têdixin diranê zarokan an jî piştî ku mezin dibin mesela însanê mezin jî karin têl têxin devê xwe yan diranê xwe. Yani êkê diranê şîr dikeve heft salî. Sifteh heft salî dikeve. Em dibên ki heft heşt sal kanin têl têla ba. Diranê pêş dikevin ne wisa mamoste kîjan diran dikevin piştî ku diranê tam. Ê pêşî ê pêşî heft sal. Kêlekê wî ez ê vira Vana her de ê pêşî heft sal. Belê. Va heşt sal. Va neh. Deh. Va jî yanzdeh. Heta yazdeh sal diranê wan dikeve. Erê. Eger zû bikeve se diran dirangî xar dibe. Dixwazin ra dije bikin ne wisa? Vê çaxê erê cî ciyê wan em dibên yêr tutucu têla rûdine. Em ê têla dikine. Birakê êkê diranê derkeve ciyê xwe bimîne. Em têla dikine yêr tutucu dikine. Dûra yekcara çenge xwe mezin nabine. Em dîsa têla têla dikine ki çenge xwe mezin bikin. Yani wextekî heft salî heşt sal mecbûr here doktor e pirsikeke pirseke problem heye tune ne. Hal bikin, ser wê bisekinin. Erê. Hûn mamoste mesela piştî însan mezin be yani piştî zarokatî derkeve ciwantî hînga karin mesela têl têxin diranê xwe bi kêfî yani ji bo xweşikbûnê ji bo estetîkê ez bêjim yanî. Ya bi rastî yani xwe tu diranê wan derketin 11 12 salî bazin carna 13 salî derdikeve diranê ê daîmî temamî yani ji 13 salî derkeve heta 5 salî ji dikarî têl têxî devê xwe yani. Ya şûyî tune yani kîngê rahatsiz bî kîngê nexweş bî yani ji diranê xwe aciz bî dikarî tel tax mişkê têxî diranê xwe van diranê xwe dikarî rast bike yani ya şûyî tune bi rastî yani. Çi qas dibêne mamoste mesela însankê mezin bêjim. Yani ku yek ku Diranî rast be. Yekî ku dila were kontrolê ku were her meh em dixwazin lê birênin ça çi ye ne çi ye. Yani salek û nîv falan dikişîne yani bi rast yani. Sal û nîvek. Yani ortalama salek û nîv dikişîne hinek jê salek dikişîne hinek jê du sal dikişîne ama sal û nîv dikişînin. Bi zaroktî jî bi rastî em çima dibêjin birare doktor hinek jê ku Çêna wan li paş dimîne ve ya li pêş dimîne. Ji ber wê em dixwazin biraz zaroktî zû doktorê wan bibîne kî em çêna wan rast bikin. Çunki wextê ku 13 salê îdî ku mizin bû ve di wî çaxê meriv çêna wan nikare rast bike bi rastî. Yani sadece wî çaxê bi emeliyetê dikare çêna wan rast bikî. Ji bo em din zaroktê bire here ça çenayî li pêşe jorê cane çünkü hinek jê hene çenewan ê xwarê li paş dimîne ê jorê pêş dimîne yani ne wekî ev normal de gele wisa bisekine hinek jê wisa sekinin hinek jê wisa sekinin û çaxê işte heft salê heşt salê ya da neh salê ku meriv wan çaxê ku bivîne ku wisa ye en azan tedawiya heye ku meriv çêke bê emeliyat dikare rast bibe zafî. Ama ku 13 salî wir de ku were çenayî em dikan rast bikin. Sadece em diranî dikan rast bikin. Û çaxê ji bo çenayî rast be jî ameliyat Tedawiya wana jî dikin. Men dewsa mamosta tedawiya anûşkê jî dikin. Yani insan mesela anûşkan pir pêş e. Pêş e. Lo aletek têdikim lo. Car min dîtin nizanim çi ye tam. Yeka tiştekî lo mezin e. Face mask bîne. Tel tel têdikim. Yani Evet, ji bo işte çenayî ve paş ve diranî ê jorê bîne ê jorê bînin pêş ve ji bo ku bînin normal çawa diranî tê girtin ji bo ku sab bikin wî çaxê tê tedavî kirin ama wî çaxê işte şeş salê heft salê heşt salê wan dirka dikarî wê tedaviyê bikî ku were 13 salê tu nikarî wê tedaviyê çêkî. Ya mamosta li gorî wê diranê tenduristî çawa yani gerek teqez ser hevdû bisekine Lê em dê tiştekî wilo heye? E em dibêjin eyn eyn tiştekî wisa ye bi rastî em dibêjin kî ê jorê Diranê jorê gere ê xwarê bigire. Yani ê jorê gere were ser ê xwarê ê xwarê ku were girtin ê xwarê diranê xwarê gere ne ê xwarê yani wisa. Eyn wisa gere were dila e gere ser hevdu bisekinin. Ev ya piçkê ev ya model ne rast çek ama em ê jorê jî em dixwazin piçkê li pêş ve. Yani e li pêçkî pê ê xwarê eyn wisa gere ew qas ji hev dûr be ku wisa ve çenayê jorê li pêşê ku ev ya jî ku xwar mîne de çenayê xwarê paş maye yani. Rastî em gerek ne pir pêş bin, ne pir paş bin. Aynı wisa. Yani ev ya tişekî piçkî îdea çêkirine bi rastî. Em dixwazin wisa çêbe yani çenayê. Ê jorê, diranê jorê, diranê xwarê gere bigire. Û çaxê normal Mamosta êdî ji bo estetîkê gelek însan diranê her du pêş heye ya. Erê. Dixwazin bin diranê keloşkan dibêjin ya. Ji bo wê jî tên mamoste dixwazin diranê wan pêş pêş de pêştir be. Erê. Mezintir be. Weke kîvroşke ne erê. Erê. Yani ji bo wilo jî tên bawe? Pir tên yani yani çi ku tê xwanê çi ku ser tenduristî em ji wan re dibêjin bi rastî em dijin hanê wisa wisa ama dixwaze wisa kêfayê wisa tê yani û çaxê kêfayê dihal tê cîm dixwaze yani diranê pêş biçkî bika kîvroşke weke ê seda sayan çêkin. Gelek insan mamoste êdî ne ji bo tenduristiyê piranî ji bo estetîkê ji bo xweşikbûnê dixwazin Diranê xwe rast bikin. Te behsa têlê têla diranan kir mamoste. Mesela ê ku naxwazin têl têxin diranên xwe lê dixwazin diranên xweşiktir bisekine, rastir bisekine. Hînga tedawiyê, tedawiyeka din heye yanî ji xeynî têlê? Ya wî çaxê jî bi rastî ewlê me normal bi têl me çêdikir weka jê din bi reket tişekî wisa bîne metal tê xwanê bi rastî wisa bû. Vêga tişekî din derketiye êdî weka plak çêdikin şefaf plak çêdikin. Wan jî tel tavsî çêdibe. Yani ew jî weke telê xuyanî nake çawa ye? Weke tel nîne weke şefa weke plastîkekî çekî spî ye. Xwe tê devê xwe jî nayê xwanê bi rastî û ew dirane rast dike. Yani Yani weke taxim têdixî diranê xwe? Eynî wisa. Weke taxima dixî ser diranê xwe têxê ê jor ê xwe re wekî hev hevra dixî devê xwe ew diran mîna têla çawa diranê te rast dike ew jî wisa eynî wisa rast dike bi rastî. Yani tu ji diranê xwe dernaxî qet? Wekî sadece xwarin ve xwarin bixwî wî çaxê derdixî wekî dinê nêzikê 22 piçkî 22 saet diranê. rojane de. İşte yani ew tedavî heye wekî din jî ku wan wî jî nexwaze bi rastî. Wî çaxê mecbûr e tu kiras bikî ya zîrkon ya porselen lamînê çêkî jê re ku diranî rast be dila ber xwe yani. Tabii. Mamosta pişkê tiştekî din meraq dikim. Gelek însan ji vêya xemgîn e ez bawer dikim. Aft jê re tê gotin. Yanî birînê ku di nav devê me de, di nav li ser goştê diranê me de derdikevin. Sedema wê çi ye? Bes wextê em diçin diranan yan doktorê diranan dibêjin ji dirana ye. Ji xeynî wê jî gelek doktor jî dibêje ji kêmasiya vîtamînan ev nexweşî çêdibe. Hinek dibêjin ji stresê çêdibe. Yan win çi difikirin piranî ew aft yan ew birînê di di devê me de çêdibin. Sedema wê çi ye? Yekî te gotiye zaten stres e yekî di düşük Bağışıklık. Baş. Ne der çito dibine. Yani ê ku xwe baş nanirin, ê ku xwîna wan kêm e ez bêjim dikarin em bêjin di wan re derdikeve. Vîtamînê kêm be, xwînê kêm be. Vîtamîna wan kêm e. Yani nexweşiya diranan û têkiliya aftan bi hev re çawa ye ez meraq ez weya meraq dikim. Yan farklı ye yani. Nexweşiya goşta diran farklı ye yani ne yek e. Ne yek e. Yani ji bo hûn tedawiya wan jî dikin mamoste? Bi rastî ê aft em bêjin ji wan re dibêjin vîrus van tişta çêdike. Yani wî çaxê xwe te kîngê çêdibe xwe te meriv êdî meriv Dibatile. Evet dibatile diwaste stres jî tabii ki çêdike van tişta. Wî çaxê ewana ji xwe vîrus tev sanin bi rastî yani ne ê dê meriv te her derê wî sanin. Xwe te ku vîtamînê mev kêm bin demirê mev kêm bin ku êdî meriv bağışıklık em dê ku kêm bû Piçkî ket û çaxê vîrus te dertê. Aslında devê mev de wan vîrus te tevê. Cî de derdikevin mamoste mesela. Vîrus ra de xwe cî dike çawa dike? Ya hinek ciyê wisa zirav hene hinek ciyê ku ku lê sekinî ne li wir hene herhalde ji ber wî eyn ciyê dertê ama. Uçuk mesela dibêjin ya hani ew eyn ciyê dertê. Ewana tev eyn tiştin tev vîrusun tev vîrutîkin tev vîrusun ewana tev xwe ku meriv ji hal dike wî başqa me ku kêm be wî çaxê ewana tev dertên yani devê me de dertên ciyê dina dertên Bi rastî ya tedaviya wê ji bo ku heftikî ye ji xwe êşayî ew kirine heftikî dinê ew diqede yani av diqede ji bo ku nêşî em tedaviya dinê ji bo ku em rê baş kin nîne ji xwe tu îlac jî bidiyê tu çi jî bidiyê ew ew naçe ew heftikî rû bisekine ji bo ku nêşî hinek galgara hene em ma didin wan kî ji bo ku en azan dikaribe rehet xwarin bixwe û rê biçikî bişemirîne en azan nêşî yani. Sadece ew heye. Niko yoksa em ilacekî bidin bi rojekî din xelas be tişek wisa nîne bi rastî. Mamoste pir wextê me nema ber ku em bernama xwe biqedin ez veya jî dixwazim sewal bikim. Hin însan wextê devê xwe firçe dikin pir zû xwî ji devê wan tê. Yani firça nerm jî bi kar bînin pir wilo xurt firçe nekin jî cî de ji diranê wan ji goştê diranê wan ez bêjim xwîn tê. Yani sedema wê çi ye? Bi rastî ev nexweşiya goşê dirana di çeşitî wê hene. Em ji yekî dibêjin kronîk, yekî jî dibêjin daha doğrusu sê çeşitî hene. Yek jî piçkî bere ku zû dest pê dike. Em ji dibêjin agresîf periodontitis, yek jî heye ji tartara çêdibe. Aslında nexweşê ku vêga ku mesela mev sêvekî bixwe ya da mev firçe bike ku xûn bike ku zaf xûneka mizin nîbe genelde ji tartara çêdibe yanî. Ku ew tartar xûn tê yanî. Erê. Ku ew tartar ku rabe ku paqij bikin weke hefteyekî deh roj dinê êdî ew xûn nasekine yanî namîne ew xûn temamen paqij be. Tu vî çaxê firçe jî bikî tu sêv jî bixwî tu çi jî bikî êdî ew xûn çênabe yanî xûn diqede. Ama ku ji nexweşiya goşê dirane be Wî çaxê tedaviyê din hene gele merwan çek ama zafî vêga nexweşê vêga yani sedî 50 60 arası genelde ji tartara jî wan xûn. Tartara Yani çünkü tartar şuna ku goşt diran bigire maalesef wî çaxê tartar dikeve wê derê wî çaxê goşt intihab digire ku intihab digire sor dibe yani rengî sor dibe wî çaxê ji zû xwîn tê. Erê eyn wisa birîn e yani ha. Ew ku ew birîn ku tartar radike ew birîn baş dibe ku birîn baş be jî xwîn nabe yani. Rastî çik ser. Mamoste canan jî dibêjin mesela çawa bêjim. Goştê diranê me tê kişandin. Erê. Doktor ew sedema wê çi ye? Dîsa ji tartar an e? Tartar nedenekî wan e pêşî ye bi rastî lê êdina jî me behs kir me got dev dişin heye û kronîk û agresîf ewana dişetê nexweşî ne goştê diranê ye bi rastî ewana zafê bi genetîk têne zafê jî paqijbûnê. Yani ê ku genetîk were em paqiş dikin ew dikin ama wana biçkê tedaviye biçkê zahmet e lê ê ku kronîk be ew şeş meha carekê de sala carekê were tartarê xwe paqiş bike en azından diran devî de bisekine sıkıntı dernayê bi rastî yani. Mamosta ez gelek spas dikim. Sata te xweş. Gelek spas. Firat Adîn doktora diranan. Gotina te gotina ka te bi dawî hebe mamosta tu karî bêjî em bernama xwe biqedînin bi dawî bikin. Ji doktorê dirana netirsim bi rastî. Êdî bîne ewilî kes Mamosta ez veya sal dikim salê çend caran divê herin kontrolê em Salê di neqil Salê di caran bere werin ba me kontrola Salê di neqil werin ba me kontrolê salê rojê di neqil dirana xwe firçakin çar deqe û ji doktorê dirana netirsin şemrandin heye êdî. Gelek spas dikim mamosta. Yusuf Küçük doktorê diranan Saet xweş mamoste mala te ava. Tu jî gotineka te yê bi dawî hebî tu karî bêjî ji bo temaşevanên me. Bera çar deqe diranê xwe firçe bikin. Gelek spas dikim mamoste. Stranbêj Hozan Ayaz, Alî Ekber Ergün, Alîcan Koçer, Saîm Ertem gelek spas dikim mala we ava. Belê temaşevan hêja me îro jî bernama xwe bi dawî kir. Hefta din em ê dîsa bi mêvanên nû, bi mijarên nû em ê pêşberî we bin. Heta wê demê bimênin di nav xêr û xweşiyê de. Dem baş. Dilê min hêlîna baxê xemayê Dilê min hêlîna baxê xemayê Kuştime avêtme devê çemayê Kuştime avêtme devê çemayê Dayê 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 li rebenê dayê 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 li rebenê dayê Şev hesreta giran wele xewam nayê Şev hesreta giran wele xewam nayê. Dinale dinale tüm il ser te dînê Dinale dinale tüm il ser te dînê Emrê min kin kirî vê jan û jînê Emrê min kin kirî vê jan û.